Bîner û bîserên hêja, êvara we bi xêr, ev dem û hemî demê we bi xêr û xweşî bin. Di xeleka me ya îro de xelekek taybet e digel mamosta û siyasetmedar Mehmûd Birro. Mehmûd Birro welatîkî Kurdekî Rojavayê Kurdistanê ye. Xerîcê hendesa mîkanîkî û ulûm siyasiyê li Norwêc standiye. Ev 25 salê wî ye ji derve her wiha berpirsê berê bî yê ENKSê li welatê Norwêcê û niha berdevkê wê fermî ye û her wiha berpirsê leqê Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya li Norwêcê. Em bi navê xwe û bi navê civaka sivîl û bi navê hemî temaşevanên berêz em bi xêrhatina mamosta Mehmûd Birro dikin û em bêjin tu bi xêr hatî vê xeleka me ya taybet û hêvîdar in em demek xweş û gengeşekî baş li ser rojeva Kurdistana Sûrî û her wiha pîlanên ku dibin îro li Kurdistanê û çi ji me Kurda tê xwestin em ê di va tewera de gelek pirsa arasteyî mamosta Mehmûd Birro bikin, em bêjin mamosta Mehmûd tu bi xêr hatî ser çava hatî. Belê xêrindar bê silav û rêz silav û rêz ji bo te û temaşevan û guhdara. Spas dikim ji bo vê pêşkêşkirina rêk û pêk û mîdewar im ku em jî karibin xizmeta we bikin û xizmeta miletê xwe bikin ji bo gihandina mesaja xwe ya siyasî di ekranê vê kenala were ku em karibin pêk ve helwesta xwe ya siyasî gengeşe bikin û em karibin pêk ve nerîna kolana kurdî vewejêrin û bigihina hin tiştên rasteqîne di qada siyasî de. Mamosta em ê destpêkê ji ber ku tê endamekî partî û her wiha tê berpirs û berdevkê ti berê berpirsê. ENKSê bî li Norwêj niha tu berdevkê wê fermî yî. Em ê di va tewera de hinek pirsyar arasteyî te bikin. Em hêvî ne ku bedena te ji pirsê me re fireh bê û ji ber ku ji mafê temaşevan e û ji mafê her yekî ji me ye ku em vê pirsê bikin yanî. Pirsa me welê destpêkê ye, pirsin welê taybet bi ENKSê hene. ENKSê weke destpêka ku çêbî hilgirê projeyê netewî ye li gor bernamicê wê û gor programê wê. Ê baş e di va 10 salên ku damezrandina ENKSê û heta weke niha yanî ENKSê kariye çi bike ji vî miletê henê re tevî evqa pîlan û evqa tiştên hatîn serê miletê me û yanî gor tê xwestin ji ENKSê nekiriye ji ber çi ye û çima ye? Belê, dubare silav û rêz ji bo temaşevan û guhdara, silav û rêz ji bo leşkerê roj, parêzerê xak û niştîman, silav û rêz ji bo wa qurbaniyên êrîşa terorîstî ya ku dewleta Tirk êrîş kira wî cîgihê li parx li devera Zaxo, we silav ji bo hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê ê riya tevgera rêzgarîxwaza Kurd. Bi nisbetî Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriya hilgirê projeyê netewî bû, taze jî hilgirê wê ye û dişopênê û berdewam diçê. Lê beşê dua ji pirsyara te ew jî ew e ku ne wek tê xwestin, yanî ne wek tê xwestin karûbarê wê çi li hêla siyasî, çi li hêla dîplomasî, di hemû hêlên pêşveçûna kar û mîkanîzma siyasetê de ne wek ku dihate xwestin diçû heta vê deqê jî ew pirs di cihê xwe de ye û ji bo wê jî giringiya wê pirsê ez gelkî dibînim ji ber ku ana nêzîk berê me li kongirekî ye. Ew kongir çarenûsa rêvebiriya karê siyasî û mîkanîzma rêberayetiyê û programê wê û bernamicê wê hemûyî divê nûjen bibe û bi reng û alavê ku bi rastî diguncê li ger serdemê û wek tê xwestin. Ew pirs bi rastî ji wê ez giringiyê gelkî didimê de. Nehate wek ku dihate xwestin nehate kirin sedemê wêna rêkxistinî hebûn, sedemê wêna rêberayetî hebûn. Ew sedemê rêkxistinî belkî we teva didît rastiyek heye di tevgera siyasî de divê ku em bêjin te dihnê xwe didaye partiyek dabeş dibû, roja dî yekbûn dixwest û roja dî derbas dibû bi jimareke heger kêm eger zêde hîn kîn û ewê xwe û keftelefta xwe di nava hev de safî nedikirin, diketine nav çarçêweya karekî hevbeş de, karê wana jî heta radeyekê rêkûpêk nediçû bi wa sedem yan jî bi wa nakokiyên rêkxistinî ku di nava wa de çêdibûn û bi wa alavê qebûlkirinê ya ku partî yan jî saziyek yan jî grûpek derbasî nava refê Encûmena Niştimanî Kurdî dibe. Lewma Giring ez dibînim ku di vê kongira anha de hin aliyên rêkxistinî û hin aliyên rêberayetî û mîkanîzma qebûlkirina endamên Encûmena Niştimanî Kurdî gelekî giring e û divê ku tev bi cidî li ser vê na rawestin û wek divê çareseriyek cidî Rahûrîşî bidine vê meselê da karibin li gor esta ku cenabê we dixwazê û ku kolana Kurd dixwazê li gor wê estê kar û barê siyasî bi rê ve biçê. Belê. Belê. Ê baş e em li ser vê minberê em ê bangekî bidin hemî rewşenbîr û hemî siyasetmedarên Kurd yê serbixwe û kesên ku dikarin tiştekî, karekî ji bo miletê xwe bikin. Em ê bang û hewarê bikînin tevaya. Bi îtîbar ev kongirê henê li dar e weke cenabê we diyar kirî û ev kongir wê bê lidarxistin. Em hêvîdar in ji hemî va museqefîna û ji va rewşenbîra û nivîskara û hozanvana û hemî kesên ku weke dibêjin av wa germ bibe ku fişarê û dextê bikînin ser qiyada meclisê ku lazim e. Ev guhertinên henê bi şeklekî cedî bêne kirin, yanî bes e, gerek em bija berjewenda miletê xwe deynin pêşiya çavê xwe, ji ber sedsaliya em ê bêjin Sîver û Lozanê derbas bî, ev em ketin sedsaliyek dî de guhertinin nû li pêşiya me ne, gerek em ne miriyê eşxasa bin, kî dikarê heqê me yan banga vî miletî bikînê astên bilind, bila em wî hilbijêrin, wî deynin pêş, bila ne hilbijartinên me weke ka em kî dixwazin em wî bînin bêxin. Ev 10 sala ev rûçikê enê nehatine guhertin mamosta Mehmûd. Her ev in û her ev in yê qiyada vî miletî dikin û tê yanî tiştekî nuh nehatiye meydanê. Nekarîne yanî wê hezara xort hene dikarin vî barî hilgirin. Çima em wan nakine şirîkê xwe? Belê dirist e ji xwe ev ya giring e wek me anî ziman yanî îro ew derfet yan jî ew kefaetê ku di nava miletê Kurd de hene bi rastî bê sînor in. Lê mixabin derveyî çarçêweya em bêjin xebata siyasî liv û tevgera xwe dikin yan jî bi tena xwe yan jî li malê xwe di odena teng de hemû jî bi mecbûrî bûne weke rexnevana. Tenha rexnevan in û rexnê xwe dikin û kes bi awa jî nakê. Kes dengê wa jî weke in û nabihîzin. Ji bo wêna erkek li ser şanê wa heye. Ev ku em bêjin civata sivîl a ku ûn wek dibê îro xwe tê de dibînin. Erkek li ser milê we jî heye ku hûn karibin di her pêngava xwe de fişarê deyne ser milê me. Em evê ku bi siyasetê bi kar dikin û timî jî wek mesela rewşenbîrî rola wê ku bi rola xwe rabê, rola wî jî ew bê rêj mer nîşan bidê. Em gelek caran mijûlî siyasetê dibin, em mijûlî milmilaniyê di qurçikna de bê hemd dibin, em hin carna dikevine siyasetê hizbî teng de li qurçikna de. Fe ji bo wêne ûn ev civata sivîl ji helbestvana bigire, ji rojnamevana bigire, ji nivîskara bigire maşallah gelek in, jimareke bê hed gelek in. Lê carna li hêlna jî em bi xwe jî dibînin ku êdî ew nakokiyê ku ketine nava tevgera siyasî de, nava partî û rêkxistina de hêdî hêdî ew êşa xwe gihandiye nava laşê wa kesê ku em wa bi nav dikin rewşenbîr yan nivîskar yan rojnamevan yan jî helbestvan. Ji bo wêna ewana pêwist e kesê herî dawî bin ku bi vê nexweşiya ha bikevin di behweriya min de. Ji ber ku tabi'ê hizbî ku em dibin û tabi'ê rewşenbîrî û tabi'ê civaka sivîl tiştne hinekî dûrî hev in, bandora ku erêniya tiştê nêgatîf li ser wana bibê hinekî cidayî tê de heye. Bi nisbetî partiyê siyasî zû zû pê dikevin lê kesê dî pêwist e zû zû pê nekevin. Em hemû pêkve di gemiyekê de ne, ew gemiya hana berê wê li qeraxê aştiyê ye. Eger em hemû wek ew ê bi nikila û bi dar û melhêba û bi tevra wana werine hevdû, em ê hevdû bipelixênin û em nagihin. Gemiya me wê hezar qul bikeviyê, em nagihine qeraxê aştiyê. Lê eger em hemû pêkve arîkar bin, Hewl bidin roj bi roj hesta xwe, helwesta xwe bikine yek. Belkî em nebine yek di gotinê de wextê bi navê gotinê em dê wilan bibine yek bere bîr û boçûnê cida hebin, ê cawaz hebin. Lê bere em jî weke komelgehê dinyayê, civaka sivîl, xelkê pêşketî, modêrin em karibin li hevdû guhdar bikin, rêzê li nêrînê hevdû bigirin di çarçêweya giştî de ku xizmeta miletê me û netewa me bike. A di vê de gelek giring e. Belkî te anî ziman hema er ev wecihê hane em wa dibînin. Ew bi xwe yek ji pirsgirêkê tevgera siyasî ye ku heta vê deqê jî rê nedaye, rê nedaye kesên gênc, kesên xwedan kefaet. Ew kesê ku di 24 pênc saliya xwe de û di seh saliya xwe de ku li ser qewet û himmeta xwe ye, xwendevane, zaneye, çalakvane, ku derfet jêr vebê wê karibê kedeke gelek baş bidê pêş. Lê derfet gelekî ji war nehatiye vekirin, tenê ev ê kevnar ku timî xwe li pêş dibînin. Her erkekî jî dibêjin em ji her kesî baştir dizanin. Ew bi xwe şaştiya herî mezin di wir de ye. Her tiştî ji her kesî çêtir nizanin. Bawer bike hinek hene diktora di ilûmê siyasî de biware her tiştî fêm dikin bes siyasetê tê nagihin. Yanî vê jî civata me siyasî de bibe. Ji bo wêne yanî pêwist e, pêwist e û tê xwestin û em hemû jî dengê xwe bilind dikin ji ber ku hêviya me di nava Encûmena Niştimanî Kurdî de ye. Hêviya me li wê ye, partiyê me yê hilgirê projeyê netewî li wê ne, ji bo wê jî banga xwe dema em didin, em ê rexna xwe jî bidin û em ê pêşketinê jî bixwazin û em ê karekî baştir bixwazin, rêk û pêktir, rêberayetiyeke karatir. Em nabê em ê hemû ji kokê rakin, na. Lê hin hene bi rastî jî kê wextê wa derbas bûye. Nema dikarin kar bikin. Hin hene nexweş in, hin hene teebîne feqîra, mala wa ava, em wa spas dikin. Zarokê wa hene, birayê wa hene, dost û hevalê wa hene bere wê riyê ji war vekin, wek şêwirdara bimênin li pişt wana. Di pişt perda de karibin karê xwe bikin. Lê ne tenê ev 50 60 salê me em di Kurdistana Rojava de em em ji bo diktatorekî biruxênin kar û xebata xwe dikin, lê hinek ji me hebûn heta mirin jî divî bû sekretêr bin. Ê ev jî nabê. Divê hinekî rê werê vekirin. Berî konferansê me dawî anha me rê da hevala me got her yek xwe ba kandîd bike bere berpirsekî çiqa saziyek ne gelek mezin e jî xwecihiya Nerwic lê sîstêmek hebe ku yek pê pabend bê yekê karibê tiştê rast ava ke. Encûmena me Nîştimanî di emîndariya xwe yê giştî de pêwist e ku bi vî prensîpî di nava xwe de germ û gurr bike, eger bixwazê piştî kongirê xwe xelk jê re bêjê spas mala we ava. Eger bixwazê piştî kongirê wê xelk nefretê jê bike, ev şêwazê ku îro hazir e ber bi wî şêwazî berdewam biçe, ji ber ku kêmaniyê wê bi rastî zehf in, Lê ew beşê kêv ew beşê îcabî ku hatiye kirin li ser hemû hêla spa cihê spasiyê ye bi kêmanî di nav estê navdewletî û wan bêjin platformên navdewletî de kar û barekî ta radeyekê baş kiriye, navê Kurda hiştiye, beşdariya destûra hebûna di nava hevpeymaniya de navdewleta de ew cihê spasiyê ye, lê tevlî wê jî ne bi wî rengî tê xwestin hê ji wê bi quwettir tê xwestin Daqene li gor mistewa miletê me û qurbaniyê miletê me bin. Belê. Ê baş e, pirsa me di vê astê de yanî wê henê bi hezara yanî ez dikarim bêjim xortên museqef û jêhatî û xwedî şehadatên bilind û zimanzan li Ewropa, heger li Amerîka, heger va dewletên derdora me yanî dikarin karekî baş bikin yanî çimanê yanî ehzabên me û heger meclis û heger yanî em şekil yanî am Em va kesa nayêxine bin bar de, ji ber ku ne hevalê filan hizbê ne yan filan hizbê ne, mane kesên welê melûl û li malê xwe rûniştî û bêhêvî mane û kes ti şêwrê jî bi wan nake. Yanî mane ku neheqeyî ma bar wextê em hemî bi hev re rahijinê wê ne siviktir bê ku çar însan dirahijinê û çar însanê ku ku ne jêhatî ne û ne pêkhatî ne û nezanin zimana û ne weke te gotî heta dûrî siyasetê ne jî xwe kirine siyasetmedar û dûrî siyasetê ne jî. Yanî ev çi gunehbarî ke yanî di heqê vî miletî de tê standin, di heqê va kesên zana de tê standin heta vê derecê yaxî yek bila ne hevalê min bê bes kurd e ma kesê ne partî bê mena to ne kurd e. Kesê ne hevalê meclisê bê mana to ne kurd e. Yanî ev gunehbarî ket heqê vî miletî de tê standin. Me bi xwe li ser li ser asta Norwêc me wek sîstemekî ji xwe re danîbû, wek me got em saziyek ne gelek mezin bûn lê em beşek in ji laşê ENKS'ê û me xwe didît û em diyar dî xwe dibînin ku bernamicê ENKS'ê û ê siyasî û ê hundirî û ê dîplomasî pêwist e hemû li ba me bê. Me wilo xwe têre dît û liv û tevgera xwe me dikir. Ji bo wê jî dema ku me anha me rê da însanê serbixwe, însanê serbixwe ne hizbî ku werê serokatiya xwecihiya me bikê. Di do kesê ku ne di hizba de ne rêzeke taybet em ji war digirin. Danûstandin û liva me li gel wana gelkî giring e. Ji wêna giringtir jî ew e ev akadîmîkerê menî kurda evê ku her yek ji wana bi rastî dikarê îdara welatekî bikê di malê xwe de veşartî mane. Kes qîmet nadê we. Evana. Yanî wek ez dixwazim yanî wek endamekî ENKSê, wek berpirsekî ku barek li ser milê min e barekî exlaqî, ez dawê jî li ENKSê dikim ku di vî kongirê xwe de hevalê me hemû li ser vê xalê rawestin ku jimareyeke berbiçav ji kesê serbixwe akademîker evê pispor û zane ne hema her kes wek gavka dî min got yek heye belkî macistêr e belkî diktor e lê di karê xwe de bahweriya te ji Xwedê bêt yanî dikarê bêjê ne şayistê we ye got werê bixêr rêberatiya ene kesê de vêna jî divê em bêjin lê ew kesê ku akademîsyona Kurd e û îmkanatê wî hene dema ku tu lê guhdar dikî tu dizanî ku ev karê xizmeteke baş baş û rêkûpêk bike em dawa wa kesa dikin û ji wana jî pir in. Ewana tevlî refê ENKSê bibin her yek li gor hêla xwe, li gor taybetmendiya xwe, texessusa xwe. ENKSê divê mesela spêsyalmendiya karê siyasî tê de germ û gur bibê. Ji ber ku heta vê gavê tune. Yanî tê rabê rajê sekretêrekî, ew sekretêr sekretêrê hizbê xwe ye. Emanel amê emîndariya giştî tê de jî di emîndariya giştî de ye. Di wir de jî tê mezêne çû têkiliyê derve tê yanî her ew in we bitalî rê nayê danîn ji bo her kesekî ser sîstêmê nan bide nanbirêj bere nêvî bişewitênê jî karê wî ye. Ji bo wê divê dergeh vebê divê em jimarekê ji stêrkê Kurda di nava encûmenê de bibînin da em spasiya wê bikin û cemawerê wê li dora wê baş xwe kom bike ji ber ku bi rastî bi rastî tiştê ku ez dişopênim cemawerekî yekcar bê hed ê ENKSê zor e lê dilê wa maye dilê wa şikestiye di malê wa de li bendê vî kongirî ne ku bizanin rûne taze hatine li ser qada siyasî Komîtene baş hatine avakirin her yek li gor karê xwe ew ê têkilbendiyê derve ku bi kêmanî zimannas bê, bi kêmanî dîplomasiyet têgihiştibê ne hema ji ber ku qiyadî ket hizbekî de kirine komîta derve de bê wela filan kes û qiyadiye bû rêberê Kurda. Ev cerîmeta herî mezin e di heqê Kurda de. Ev cerîmeta herî mezin e di heqê qurbaniya û şehîda de, di malbatê feqîr û hejara de ji ber ku ti karekî dikê Ew xizmeta ku tu ji ware pêşkêş bikî wek partiyek siyasî, wek saziyek siyasî, tu karekî hela, xelet dideynê, tu cînayetê di heqê wa de dikê, di warê xwe yê rêkxistinî, ji ber karê rêkxistinî moral, exlaq jêr divê. Yanî em bêjine te her karekî tu helbestvanî, tu nivîskarî, exlaqê karê te heye. Exlaqê karê rêkxistinî ji siyasî jî ew e ku tu hişyar bê tu ji bo çi kar dikê, Armanca te çi ye? Tu bibê alavek di xizmeta milet bikê, ne tu rabê yekî nezan bênê ku guhê xwe û ewa xwe ji hev nas nakê, tu wî bikê berpirsê filan komîtê li filan welatî, tenha ji bo ku herê rûnê û vegerê ji ber ku qiyadî bû. Evê ku navê we dikine qiyadî belake mezin e di nava tevgera siyasî de, ji ber ku bi rastî jimareke berbiçev ji wane negihane wê asta wî navî. Ew gotina rêber, rêberayetî hin ekterê wê hene, hin em bêjin krîteriyê wê hene ku dibê gelekin em dirêj nakin xelkê bêjê muhadarat dê lê ewna ez dawê li timama dikim ku wa karektera wa krîteriya xwe de nebînê Ya baş ew e ku li halê xwe li mala xwe rûnê xwe nedê pêş ji ber ku wê xwe bikê şermezariya wek ku gelek ji wana ana dikevinê. Ku li ber ragihandinekê pirsek ji wa tê kirin şepirze dibin, kor dibin nema zanin çilo bersivê xwe bidin, pêwist e li xwe vegerin. Pêwist e li xwe vegerandinek çêbibe, bi zelalî rajne doza xwe. Em hevalbendê wan e, em hevalê wan e, em di xeta way siyasî de ne, em pevre hilgirê projeyekî ne, lê em meyzênin li der û dorê me ê ku li pêşiya me dimeşin, Seqet in, nikarin xurt bimeşin. Însanê xurt hene dikarin wilo bi mîkanîzmek xurttir bimeşin û bi rêk û pêktir. Rast e. Baş e her di vê çarçoveyê de Simko Botanî dibêje pirsê ji te dike, dibêje rast yanî rast e ino wê museqefîna yê rasteqîne bibine vî kongirî yan jî wê hizbiya bibin bi navê museqefîna weke gelek cara kirîn û yan ino bi navê civaka sivîl. Pirsa wî na di cih de ye ji ber ku bi rastî em hemû ji vê pirsê em dipelikênin û em tê de jiyan bûne û me bi çavê xwe dîtiye. Gelek stasyonê giring çêbûne cardî wek mesela bê serbixwe ne tê nerê ku vayê hizbî şiyandine. Heyre em hizbî ne em hiş hizbiyeta xwe dikin lê em dixwazin rastgo bin bi miletê xwe re bi musteqilînê xwe re em dixwazin tişkî rast ji war bêjin em ne hîla li we bikin. Xwesteka me tevlî ya vî hevalê hêja û bi vê pirsa girîng xwesteka me jî ew e bi rastî û em banga xwe û ewa xwe jî tevlî a wî dikin ku ana dengê me bikin heger ne îşev sibe wek min got destpêkê piştî vî kongirî xelkek cemawerek rabê ji war bêjê spas destê wa xweş bê camêr derketin û ev pênce şêst salê wa ye teebîne bi rastî me tiştên ser wa digotin newlo derketin em hêviya wê ne Pêwîst e ew vê qumbilê biteqênin ana gok li rexê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya. Dengê xelkê digihê we ji kolanê ji vir ji dera dî dengê hevalê we ez îro hevalekî we me ez bi wefadarî vê bangê digihênim ku li xwe xwedî derkevin û li dûvçûnekê her yek di kesayetiya xwe de çêkê di partiya xwe de çêkê di erkê ku deyne ser şanê wî de dûvçûnekê çêbikê ka şayistê wê ye, layiqê wê ye a na nû ji wê re bê erê bere li dora xwe binerin, rewşenbîra, nivîskarê kurdperwer, rewşenbîrê kurdperwer, akadîmîkerê kurdperwer û zana. Ne hemû. Zana ji ber ku bi rastî hinek hene dema ez berê xwe didime wana ez êdî ev partiyê ku 24 saeta bi partîtî û hizbiyeta teng kar û xebata xwe dikin ez bînim ew bi kîlometre li pêşiya wan e jî di wî karî de. Tenê kesayetiya xwe û heyrana kesayetiya xwe ne heta gihaya radeyekê saziyeke nivîskara çar pênc kes ji xwe re bûne rêber û heta kurê kura wê xwe rêberê wê saziyê bihêlin û dibêjin em bi demokratiyê re ne û em ê bi yekî weke Beşar rixênin. Bere xwe ji va êşa biparêzin da em hemû bi hevdû re karekî baş û paqij bikin, xizmeta miletê xwe bi rastgoyî bikin ne bi hîla. Belê. Mamosta Derwîş Ebdilezîz dibêje ehzabê siyasî xuya ji nuşeta weteniya û muxlisa ditirsin ji ber nêrîna wa cuda ye û em hemî jî bi berfirehkirina yanî meclisê dixwazin kesên akademî, kesên nuşeta, kesên şexsiyatên yê civaka sivîl yanî kesên wiha bikevine di meclisê de. Pirsyar vê de hevalê me Mistefa pirs dike dibêje çimanê heta niha meclis bi îtîlafê re ye û tevî îtîlaf yanî muada wê ji mafê Kurda re û heta niha me tê qencî û başî me ji îtîlafê nedîtiye bi rastî jî yanî ev pirsekî yanî ne bes belkî hevalê Mistefa tenê vê pirsê dike ez dibêjim belkî şaria Kurdî bi tevayî vê pirsê sedbare dike û bê bersivekî muqne ino vî miletî razî bike yaxî em ji ber welê em em îtîlafê de ne. Belê mamosta Hişyar bi nisbetî kekê Derwîş yê got belkî ji rewşenbîra tirsihin yan ji museqifa ditirsihin gotina wî gelkî cih de ye ez tevlî wê dibim. Ez bi xwe yekî hizbî me û yekî siyasî me, bahwerke min soz daye ku ez xwe ji nivîskara û helbestvana û rewşenbîra wana netirsênim, bil'eks berûva jî wê ez dest bidime wana, berûva jî wê heger ez siyasîkî serkeftî bim, ez ê du rewşenbîrê ku di çand û hunerê de jê hatî, di rewşenbîrê di ragihandinê de jê hatî, di wê dîplomatî de jê hatî, dîplomasiyetê, û di duwê di zimana de jê hatî û yanî ez ê va li dora xwe yê hiqûqnas ez ê taqimekî li dora xwe çêkim her tiştekî min çêbû barê min sivik e werin hevalno rûnin em ê vê bikin di vî warê ziman de çi baş e di warê dîplomatî de her yekî nêrîne bidê dest me ez wek siyasîkî ez ê serkeftî derkevim karê siyasetê ê modêrin siyasetmedar bi vî rengî kar dikin lê mixabin mixabin Ême siyasetmedarê me heta vê deqê bere qebûl bikin û gotina me hinkî hişk e. Bi vî şêwazî kar nekirine û gelkî ji vî şêwazî tirsin ji lewma min got ez tevlî gotina kekê xwe Derwîş dibim bi rastî xebera wî ye, cih de ye. Adî jî camêrê ku pirsyar kir ser îtîlafê kî bû? Mamosta Mistefa, hevalê me Mistefa. Mamosta Mistefa pirsa wî pirsek çarenûsî ye. Hevalê Mistefa birayê delal ê me bi nisbetî em çawa ketine îtîlafê û heta vê deqê ez ê sê ristê sivik ji te re bêjim. Dema ku li pêşiya me hebû di hilbijartin, di bijarde yan divî bû Ev qerebalxa Sûrî çêbû, gelek nav dikin şoreşa Sûrî, bi rastî min nedîtiye şoreşek rasteqîne ji ber ku şoreş di reh û rîşê xwe de, di cizûrê xwe de guhertina dixwazê ew ê şoreşê ji bo miletekî 5 milyonî zêdeyî 5 milyonî yek tiştî zelal negot di roja yekê heta îro de. Guhertinek nexwe ji bo wî miletî. Di do 1001 reng di nava wa de derket ji radîkala, ji lîberala, ji totalîtara, ji tundrewa û ji demokratxwaza jî û ji feqîr û hejara jî 1001 cor ji wana derket ku kesî nedizanî berê vê li kû de ye, bosla vê bi kû de diçê, bi kîja rexî de diçê, armanca wê serekî çi ye. Sisê rêberatiyeke ew î ku her şoreşek serokekî wê heye ew jî tune bû ez ji bo wê jî gelek tiştê dî hene babetkî dirêj e min nedît şoreşek rasteqîne bi rastî lê ji bilî wê wextê ew qerebalix û qeyran û ewa Sûrî çêbû me bijarte hebû yan divîbû em dijî diktatorekî rawestin bi miletê giştî re a bi giştiya milet re em bê wella mê vî diktatorî birixwênin em ê bi feqîr û hejarê xwe re bin zilm û te'darî li wa hatiye. Û yan jî kê em ê bi vî rejîmî re bimênin û dijî vî miletê feqîr û hejar. Me di prensîp û moral û exlaqê siyasî de nedît ku em dijî milet û feqîr û hejara rawestin ji bo wê jî me wek divê xwe tevlî feqîr û hejara kir û xwe tevlî vê serhildana gelêrî kir ku em çina vê karibin lê bikin. Ancax nivîskarên siyasetmedarê xurt rûnin bigihine navkî hevbeş me xwe di wir de dît. Dema me xwe di wir de dît hevpeymaniyek çêbû belkî zêdeyî 120 dewletê dinyayê pişta wê girtin hêviyek hate meydanê ku ev hevpeymanî ev opozisyona Sûrî wê tiştekî bi cih bênê ev ev sîstemê hay diktator jî hin bi hin wê werê rixwandin. Heta wê qonaxê bijardeya me gelekî rast û dirist bû. Lê dema ku me dît wextê Efrîn hate dagîrkirin bi taybetî 2018 wextê Efrîn hate dagîrkirin ji aliyê Tirko ve me di wir de pêwist bû civatê lezgîn di nava Encûmena Niştimanî Kurdî de çêbibin şêwirdarî ka helwesta me wê îro çi bê. Helwesta me li ser kar bikin em nabê bere dîrekt Ji nava wê hevpeymaniyê derkeve nexêr bere helwestekê bide, helwesteke siyasî, helwesteke nerazîbûnê, helwesteke protestkirinê ji wa kiryarê qirêj ku li devera Çiyayê Kurmênc dibûn. Heta radeyekê belavname û daxuyanî derdiketin, kiryar miryar bi nav dikirin kêm zêde, yanî hin serkirdeye bi rengekî çep lê de, yekî bi rast lê de, yekî xwehr lê dide, lê di çarçêweya giştî de protestkirinek giştî ji va tişta re hebû, lê helwestek siyasî bi quwet di nava îtîlafê de nebû. Got ev îtîlaf rabê berê xwe bidê wana bêjê hûn reqemek in, wata divê em tiştna bi awe bikin. Ji bo wêne derketin ji nava îtîlafê heta vê deqîqê wek prensîpê siyasî, wek hevpeymaniyekê, wek ku dewletê dinyayê hemû kêş û bazara xwe li gel wê dikin, derkeftin ji wê dê hale ye, xelet e. Lê çê helwest lazim e di nava wê de berevaniyê di ber miletê xwe de bike, protestkirina kiryarî qirêj bike, ew fesailê çete, ew fesailê tundrew û terorîst ê ku di navê de ne, Di waciha wa de bisekine û bêje û biqîre û bi miletê xwe re be, wê çaxê bijardeya te siyasî heta dawiyê rast dimênê û tu nikarê ji çarçêweya giştî karê bi cimaetî, karê hevbeş ji wêna derkevê. Ji bo ku sibe tiştek werê holê, guhertinek di hundirê Sûriya de bê, helbeta yan divê cardî tu li milê nîzamê bê yan divê tu li milê vê opozisyona ha bê. Tevlû bi xirabî û başiyê wê ve. Em ne kor in, em baş dibînin çi bi serê miletê me tê ji aliyê hin fesailê wê ve û em ana li ser vê minbera we ji dil wa protest dikin û helwesta me beraberî we li herî lûtkeya quwetê de ye ku em dibêjin ji ber ku em helwesta xwe yî siyasî em girêdayî moral û exlaqê xwe yî siyasî û wacibê xwe beramberî miletê xwe dibêjin pêwist e em vêna timî bi zelalî bêjin. Ew tê kirin ya duwa tiştkî baş gelo nehatiye kirin ez berûvajî wê hinkî dibînim çawa ez dibînim tiştne baş hatine kirin çawa bi kêmanî. Ev rûniştinê navdewletî got bi rengekî fermî Encûmena Niştimanî Kurdî danûstandina dikê çil Cinêvê, çil Esîtana, yanî li Sûçî, li hemû devere bankirinek jê re dibê, hisabek jê re dibê, eger ew hisab ne ew hisabê gelek bi quwet e û mezin e jî em mubalexê naxinê bi rastî em mezin nakin, belkî ne li wê dereca gelek bilind bê, ew jî ji ber ku miletê Kurd xwe hemûyî di nava wê de nedîtiye, miletê Kurd bûye diqet milmilaniyek siyasî heye di nava Kurdistana Rojava de, Hinekî belkî ne li asta ku tê xwestin bê lê di warê giştî de pêngav ne baş in, taybetî di warê siyasî û dîplomasî de belkî kar di qurçikna de lazim e bi quwettir ba di warê dîplomasî lê tevlî wê jî kê heta radeyekê heddê meqbûl e, heddê ku demîrê însanê kurd pê rehet bibê Hê zêdetir em dixwazin wek mesela misilmana hel mîn el mezîd û hel mîn el mezîd û baştir rêk û pêktir jî em dixwazin. Belê. Ê baş e pirsyar di vê çarçoveyê de mamosta yanî tu dibêjî tişta baş hatî kirin ino di va çonê wa yên Ewropa û navdewletî û xwestina wa û der weke yanî bes ez dibêjim belkî ne bi navekî kurdî bî her wiha dimnê îtîlafê de hatan xwestin. Lê pirs li vê dê ma heger kurd li ser hev ban û ne di nêv îtîlafê de ban. Yanî tu dibêjî wê nekariban bi ba dewletên zilhêz re rûnin weke navê xwe weke kurd wê ne reqemek ban di vê muadela henê de ji ber kurd ne miletekî kêm in yan hindik in heta welê em xwe kêm dibînin yan em ne bi rêya xelkê bê em negihine mafê xwe yan divê em bi navê xelkê herin heta em em xelk me bibînin em nîka bêjin wa welam kurd in. Na nexêr, wextê Kurd bi yek dengî û bi yek helwestê herê pêş 100% wê bi quwettir bê, bi hestir bê. Lê kî ne ew Kurdê ku bi yek dengî herine pêş? Divê mirov pirseke cidî di vir de bike. Kî ne ew Kurd yanî? Ew gelkî giring e. Îro Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriye hin partiyên siyasî hene ku ew jî behwermend in bi projeyê wê siyasî, projeyê wê rêkxistinî û projeyê wê ku ji bo miletê Kurd û kiyanekî Kurdî pêşerojê yan jî bi kêmanî îro ber sîstemekî federal ku taybetmendiya miletê Kurd li Kurdistana Rojava bê. Hinek ji wan ew ê ku derveyî encûmenê ne, kêmanîke mezin e ji encûmenê re, pêwist e dergeh ji her du aliya ji war vekê wa derbas kê, fêdê ji xizmeta wa jî bikê. Ew e. Derveyî wêna ew miletê dî ew ê ku em dibê mixabin îro roj em mecbûr in vê bêjin ew miletê dî ku îro bi me re ne yek e ew di heyatê de bi me re nabe yek. Bi taybetî taybetî ew şepêlên wa yê siyasî rêberayetiya wa di nava partiyê siyasî de ku ewana eslen me kurd nabînin. Tenha siyaseta bi xiyanetkirinê bi me ve dikin. Ewana tu carî bi me re nikarin bibine yek. Hêviya me çi ye dema ku carna me diyalog dikir û em li pey diçûn hêviya me ew miletê me yê feqîr û hejar e, bi taybetî jî malbatê şehîd e, guneh in, gunehekî gelek mezin e xort û keçê way delal ku xwîna xwe rijandin, di ber çi, di ber armanc ne ku ku ana Xwedê jî nema zanê ew armanc êdî çi bûn, wela netewa demokrat, wela termin anîne nava qada siyasî ku ancax di feylesûfê dinyayê hemûa lê kom bike ku belkî bev çi ne, yanî tiştine taze ne ji her kesî xwe meztir dibînin. Li gel wana yekrîziya mala Kurd li gel wê şerîha siyasî tu carî nabê. Bere miletê me vêna baş tê bikê. Lê ew miletê feqîr û hejar û malbatê şehîda banga me ji ware ya hinekî dûvçûnekê li vê meselê bikin, fêm bikin ewê ku hişkere îro dibêjin ku ne ji YPG PYD bana nîzamê Sûrî niha heleha bû çûbû yan jî li ber linga çûbû. Bere hiskin bêjin bê wey vê tofanê mana xwe zarokê me ketine nava YPG û YPC xwe dane şehîdkirin feqîra û hejara ji bo ku nîzamê Beşar bimênê eger wê qebûl bikin mala wa ava eleqê me ji wa tune eger wê qebûl nekin bere dûvçûnekê bikin berê xwe bidine me em û wana miletek in em û wana yek hest bin em û wa yek helwest bin doza me yek e em di Kurdistana Rojava de ne dijminê me yek e dagîrkerê Kurdistana me yek e çil Tirkî çil Sûrî çil Îranê li başûr timama helwesta me bi vî rengî zelalî em dixwazin bidine dest wana û ew dûvçûnê ana çêkin Berê milet ketiye tehlûkê, yekê rabê bê em ê rabin berxwedana serdemê bikin vê carê bodrûm hene yan jî bin erd. Hene. Piştî heftîkê ji Bodrûmê diqerê û bangewaziyê didê Beşar Esed werin sînorê xwe biparêzin di bin sîstemê siyadeta navdewletî û nizanim çi. Cardî dûvçûnê li va bikin ew miletê me yî feqîr û hejar ewê ku apoçî ne, îro dibêm apoçî ne, em ji dil û can dibakine wana, em bê merhebe ji we re kerem kin va rastiya bibînin û ji xwe re hilbijardeyekî durist bikin ku em û ûn Pêk ve karibin xwe biparêzin û herêma xwe bi rê ve bibin. Wekî dî ew xelkê ku bi me re bibine yek ew şerîha siyasî di heyata me re bi me re nabine yek. Çêbûne ji bo me tune bikin. Çêbûne ji bo me tune bikin. Ji bo wê jî kê em tu carî hêsira ser wan nabarênin. Tişkî gelek baş e ku heta vî rengî xebata me berdewam bûye û zelaliya wa jî roj bi roj tê diyarkirin. Heqîqeta wa roj bi roj tê diyarkirin. Belê. Belê. Mamosta Abdul Abdulrizaq welê du pirs kirine belkî welê pirs hatine dubarekirin jî dibêjê du sualê me hene ji mamosta. Dibêjê çima heta niha ev edayê meclisê nehatine guhertin ev 11 sal e her ew şexs in. Weke mîsal jî anîne weke Birro Hekîm û ya dî yanî me çi îstîfade ji îtîlafê kiriye teqrîben ez bijim belkî te pirsa pirsek ji wa te bersiv da jî bes em mecbûr in bêjin ji ber pirs kirine em pirsê wan nebêjin belkî bêjin hema ser pirsê me re diqevêzin. Belê belê na na durist e çi pirsa heyî em jêr amade ne. Bi nisbetî îtîlafê te dî hine em baş li ser em bas li ser axiftin yanî lê tişkî tenê dixwazim ji vî camêrê ku ana car dît pirs bi rengekî dubare dibê. Baş e ser her du çava vazê îro biryarê dim ez û tu arî min bike tu serbixweyî tu çi dibê bibe ez ê biryarê dim ez ji nava îtîlafê derketim. Ev dewletê ku îro Emrîka û yê dî û yê dî û dinya û alem timam dibînê ku miletê min Miletê min hîn negihaye estekê ku hemû li dûv min bê, ew qeweta ku em dixwazin nîvê miletê me ne di distê me de ye. Tehlûkeyên mezin li pêşiya me ne, paraşûtên mezin li pêşiya me ne, eva em jê derketin, kiyê danûstandineke wilo fermî xurt li gel me bike? Di baweriya min de, baweriya min de ne mana wê mê li erdê mênin, ez hêvîdar im kes gotina min şaş tê negihê, em li erdê tu carî namênin, em Encûmena Niştimanî Kurdî dikarin Em dikarin xebata xwe bi tena xwe bikin û em dikarin wek laşekî serbixwe biherikin, em dikarin. Bedîl jî di serê me de hinekî hinekî heye, haveynê wê hatiye meyandin. Ew bereya aştî û demokrasiyê yek ji wa bedîla ye ku em deyne şûna ew di salê ku me winda kirin bi diyaloga kurdî ne kurdî re. Diyaloga kurdî ne kurdî re ji ber ku ew diyalog dema dihatine ser masê dihatin digot va mê werine diyalogê ji bin ve masa me difecirandin diteqandin. Kî bûn ew kesana? Ew kesa ew ê ku îro dibê wela Bodrûm, ew kesa ew ê ku dibêjê me YPG YPC me çêkiriye ji bo ne ji me bane niha Beşar nemabû nîzamê ha ew in. Êja em rabin em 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 diyaloga û tişta bi xelkê ku alîgir û hevaldostê dijminê dagîrkerê Kurdistanê ne em amade nînin ebeden. Ji bo wê jî heta radeyekê di zerf û weqtekî munasib de Encûmena Niştimanî wê xudan helwest bê û karibê bi yek laşî paya bê meydanê û bahweriya me jî wê pê were, ew jî encamê vî kongirê me hin guhertin tê de çêbibin di warê rêberatî de, di warê mîkanîzma rêkxistinî de, mîkanîzma qebûlkirina endama, kar û bar belavkirina wana, nûneratiya rasteqîne ji bo hemû herêmê kurdî, ev ev qerebalix û circîra hana li erdê nemênê, wê hemû bi yek dengî herine pêş, wê hemû bi yek helwestê werine pêş. Di wir de jî mîkanîzma me, pileya me bi quwettir dibe, Wê çaxê em karin bazarê li gel îtîlafê û dewleta bikin. Hûn vê dikin dikin, hûn vê nakin bi xatirê we me ji îtîlafê derkevin em li erdê namênin. Lê wext gelek tewqît siyasetê ri muhim e di bahweriya min de hîn tewqîta wê nehatiye ku em bê em ê îro jê derkevin. Lê tu carî jî divê em serê xwe netewên beramberî wa çeteyê ku wa kiryarê qirêj dikin û di nava Îtîlafê de ne, bi me re di nava îtîlafê de ne û diçin û tên û li ber çavê me. Divê em bêdeng nemênin, divê em mewqif û helwestê wêrek beramberî wa bidin. Belê. Baş e mamosta Hisên Temê dibêje ma meclisê bikarê di vî kongirê henê de yanî guhertin û nûbînê çêkê û hinek armancên merhelî deynê pêşiya xwe. War nêrîna te. Gelo wê bikarê a nikarê di aliyê bersivê hena. Silav û rêz bo mamosta Husên Temê. Ya muhim xwesteka me îro em laşek in, em beşek ji laşê encûmenê ne, em dengê xwe bi zelalî dine hevalê xwe, ew ê ku di emîndariya giştî de ne, ew ê ku rêberiya kon gir bikin, ew ê ku kaxez û projeyê wê hazir dikin, hişyarî vê xalê bin, hişyar bin guhertina çêkin, wext hatiye ûn guhertina çêkin. Hûn guhertina çênekin di warê rêkxistinî, di warê siyasî, di warê dîplomasî, di warê avakirina komîteya lîcana wa de hûn çênekin, hûn kesê pispor nedine pêş, hûn serbixweya têkilî vî laşê xwe nekin, dara me, dara me, dareke çandî ye, şaxê wê di binê erdê de hene, lê wirde wirde şûna kulîlka çuqliyê kurmî derdikevin, ew çuqliyê kurmî ereb divê danbidan yan jî tet'îm jê re divê tet'îm jî di baweriya min de ew kesê serbixwe û akadîmîker û pisporê kurdperwer in ku wa daxilî nava laşê xwe bikin karibin bibine akterê pêşveçûna karê wê eger na Eger na, bere baş amade bin ku piştî kongirê yanî xelk wê werê nefretê ji me bike, wê nema êdî silavê li me bikin ne li me û ne li encûmena me û ne li tiştekî me. Ji bo wê divê em hişyar bin. Ez îro dengê xwe ji erkê xwe yî exlaqî didim ji ber ku ez bi xwe jî tevlî dengê kolana kurd dibim ku karê me zeîf bû, Tel asta rêberayetiyê berê xwe dida hevalekî ser endamê ser mistewa mekteba siyasî ye, berê xwe dida hevalekî xwe yê dî mekteba siyasî şerê wî dikir hema neman hindik ma bê emîl e. Ev şêwazê neexlaqî, ev şêwazê nerêkxistinî, ev indîbat ku tune bê di nava rêkxistinê de, rêkxistin jî pêş nakeve, dibê sebebê kaosê, fewda durist dibe, wê çaxê kar li paş dimêne, mijûlî karê vala dibin û karê ku tê xwestin dereng dimênê. Ji bo wê jî wê karibê hêviyek me qewîn heye wê karibê banga me li ba wa ye û em hêvîdar in ku li gor xwesteka me derkevin. Belê. Baş e mamosta li vê dê em ê Pirsê bikin ev danûstandinê em nav lê bikin kurdî kurdî em nav lê bikin wela yanî bi rastî em em di vî navî de hinekî mane heyrî yanî yanî ev danûstandinê henê yanî yanî ev ji bo çi ne yan jê yanî tiştin pey vê tiştê va va rûniştina hene yanî weke tiştek mozanê mustehîl e çê bê û çima berdewam dibê yanî heta niha yanî ev miletê henê nakê ne meqûl e yanî heşt neh sala di danûstandinekî de tu bikî tu nuqtekî tu nekî nuqtek muşterek bi hevdû re ku ku dilê vî miletê belengaz hema xweş bibê bêjê wela hema ev eva eva karîn nuqtekî hema tiştekî de gihan hev. Belê. Diyaloga Kurdî ne Kurdî ya ku beşekî ji rêberatiya me jî em pê xapandin. Beşekî ji rêberatiya me em pê xapandin. Dema ku çûn diyalogê vedigerihan malê propagendak çêdikirin. Digo me li ser vê xalê rêkkeftine û li ser vê rêkkeftine û pêşbîniya siyasî û nizanim çi gelek xal digotin. Yanî er-ru'ye siyasî ew e ku hemû ji xwe dibê er-ru'ye siyasî ye. Yan jî yek ji wana wê werê behwer nake, yanî behweriyê bi wa nake, danbidanê bi hebûna îdareya wa ku bi nav kirine nake, wê herê ragihandinê dibêjê dibê em şerakatek heqîqî dixwazin. Tu şeraketa heqîqî ji kê dixwazî û tu îtîrafê bi îdareyê nake. Însanê wiha cahil, însanê wiha cahil di umûrê siyasetê de ku nizanê bi hostayî bikar bênê, pêwist e dûrî siyasetê bikeve. Pêwist e hinekî li xwe vegerê. Ew yek. Di du, Em bi kê re dikin wek gavka dî me anî ziman mamosta Hişyar. Min got bi hezara malbatê me hene malbatê ku îro li Kurdê Sûrî bi wa bi nav dikin malbatê Apoçiya xort û keçê wa şehîd ketine û xwîna wa ne arzan e li ba me. Xwîna wa gelkî biha ye. Em gelek cara amade ne her ne cihekî qedahek jehr jî bi çûna xwe ve vexwin bes ku em zanibin em ê bercewenda milet yan jî mê hest û helwesta milet di wextekî nêzîk de ya milet Em ê nêzîkê hevdû kin. Dema ez bê milet ez ez ferqê dikime nava wê û rêberatiya siyasî yan jî partî û rêkxistinê ku rêberiya milet dikin. Di vir de gelek cara me di siyasetê de dibê mero carna musawemê li ser tiştekî dike ji bo parastina bercewenda giştî. Yanî ev diyaloga me kete wê çarçêweyê de bi rastî. Me li gelek ciha dizanî çi mal in ev rêberê we. Ji bo wê jî me carna dixwest me digot ew ê têne diyalogê divê werine guhertin çênabê ew werin yanî. Yek wê werê serokê şanda way diyalogê yê go xwediyê Bodrûmê ê Bodrûma niha wê bêjê filan wiha wiha wê bêjê hûn xayîn in, hûn bi Tirko re ne, hûn bi Erdogan re ne, hûn bi Nizakê re ne û roja dî bi kêfa xwe kebasek distê wa de hîwar şegal, hîwar mir, hîwar şegal, hîwar mir. Ev Pêkenîne bi xwîna şehîd e, evna ne siyaset e. Ev bazirganî ye bi xwîna şehîd e, evna ne siyaset e. Ji bo wê jî gavka dî wextê min got pêwist e daîmen di siyasetê de plana A û plana B li ba me hebe. Dema em bibînin ku em di vir de nema bi ser ketin, em hewl bidin nêzîkî miletê xwe bin, Ew rêberê siyasî ê partiya Qiyadat û der xwe nêzîkî wa malbata bikin, danûstandinê li gel wa bikin, qedrê wa bigirin, hinekî dilê xwe sîqetê di nava hev de ava bikin, da ew siyaseta ku naxwazê mala Kurda bibê yek hin bi hin kêm bibê bişkihê. Da qene rojekê milet re bê ji ber ku milet qerara xwe bike yek ne partiyê siyasî û ne kesî wana li ser dilinga namêne. Qerar ewil û dawî a milet e. Ji bo wê Me tiştek bi ser nexist vê diyalogê ji ber ku niyetê diyalogê ê paqij ji alîkî de tune bûn. Xelkek tohmê dideynê ser me dibê niyetê nepaqij li ba we jî hene. Li ba me li ba me niyetê herî paqij li ba me ne. Çima? Ji ber ku em li ser bingehekî ku xizmeta miletê xwe bikin û hiqûqne wî peyde bikin, federalîzmekê jêr bênin, em ne wê dikin ku êdî miletê me nema bi ser riya xwe ve bibê şopa xwe bibîne gelo tu kurd î, tu netew î, tu çi yî, tu mêhvan î, tu tu înternasyonalîzm î, tu çi yî. Ji ber ku ew siyasetekê dikin him lîberalîzmê, him radîkalîzmê, him demokratîzmê, hemûya têkilê hevdû dikin di nava vî miletî de ji bo êdî nema bi ser riya xwe yê rast ve bibê. Ji bo wê ji bo wê cardî banga min ew e, milet û malbatê şehîda li alîkî tevgera way siyasî, hizbê way siyasî û ew qiyadatê ku ku êdî nema zimanê me arî me dikê bi navê wa bênin hingî xirabî kirine ew hemû li alîkî em beramberî we heta nuqta dawî radiwestin di milmilaniya siyasî, di gêma siyasî bi vî rengê hur, bi vî rengê demokrat lê miletê me ku di nava wa de rêzik teybet ji bo we heye. Dawa me jî ji war heye dûvçûnê li xwe bikin bi taybetî malbatê şehîd e ku xwîna zarokê wa li ba me gelek bi qedr e. Em qebûl nakin yek nêzîkî taharet û neqaweta xwîna zarokê wa bibe. Û em ti carî jî wê nabêjin wek ku ew wa fêr dikin em hevalê tirko ne, em ne hevalê tirko ne. Tirko dagîrkerê Kurdistana me ye. Erdogan û hevalê xwe dagîrkerê Kurdistana me yê herî mezin in. Beşê herî mezin Bere helwesta me ji war zelal bê, teqene ew jî weke wa her sê çar girgirekê way ku xwe kirine rêber ji war e, ne tenê siyaseta bi xiyanetkirinê bi me re bi kar bênin, em zarokê wan e, em birayê wan e, em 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 miletek in. Bêguman xwîna şehîda li cem me gelkî buha ye, bes xuya ye xwîna şehîda li cem wan ne ewqas. Yanî li vê dê gelek cara wextê meclisê xwest Danûstandina bikê hinek şirot hebî. Tevî ew şirot pêk neanî jî weke girtina va kesên girtî weke mamosta Behzad, weke mamosta Fuad, Munîr Hamid, elmuhim gelek nav hene belkî bilal me biborin belkî navê hemiya niha ne ser devê me ye. Bes gelek hebîn elesas va berdin nûka diyalog dest pê bike û ev diyaloga dest pê kirîn mekatib hatin şewitandin û ev tiştê henê ev kiryarên welê çaw zarokê xelkê hatine revandin yanî dibin veqas egera de jî û ev danûstandinê welê welê bêtam çêdibin yanî bi rastî ti mena va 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 danûstandina nebî yanî ji ber yanî em zanin bê encam in Bes hema eqel şî yanî yekî weke helwistekî ji xwe re daniba xeyo wela heta tiştên me pêk neynî em jî ti danûstandinê nakin. Belê rast e, ji xwe pêwist e ew taqimê danûstandinê ê me, ew hevalê me pêwist e helwesta we hinekî wêrektir be. Pêwist e helwesta we hinekî girantir be. Pêwist e rastgo bane bi miletê xwe re dema ji guftûgoya vedigeriyan. Pêwist e ew kesê ku li ba wa girtî wextê nûçe dixistine destê wa de bêdeng nemabane. Helwestek cidî di wextê wê de dabane veşartî nehiştibane ku hin ji wayê girtî. Bi nav dikirin belkî wa ji war gotibê wela belkî nesax in yan jî hatine revandin yan jî tunekirin yan windakirin helwestin wiha bi vî rengî hatine holê dawiya dawî bi heyva û bi sala ew jî bêdeng dimênin nabêjin ew gunehê wa zaroka wa malbata di sukura wa de ye. Ew nedeykirina wa û veşartina wa ku el esas weke in û tiştek nebihîstine belkî hinek ji wa re bi nav kirine ku heyra ev hatiye kuştin vî ji bîr kin. Ew di fikra wa de ku bê em wê bêjin ana di pirsê ji wa bikê wê bê ne me nego me got ji bo xirabî çênebê ma xirabî ji kuştinê wê de çi heye yanî wextê ku camêrek kuştibin teror kiribin Jê xirabtir çi heye yanî? Şûna ku carekê, şûna ku carekê ez bigirîm û li xwe bidim û kezeba min bişewitê, rojê deh cara kezeba dayikê wa û jinê wa û keçê wa û va girtiya ji Fuad Brahîm bigire. Gelek nav in, carna hal li ser ekrana nav nayêne bîrayekî zû zû, hemû cihê rêzê ne, ew ew heşt dubatê hatine girtin, mamosta Behzat e, ji te re bêjim Emîr Hamid e, Fuad Brahîm e, gelek in. Xweska navê timama di vê saniyê re wilo min hemû xwendiba ji bo demîrê min rehet bûba. Ez lêborînê ji ehlê timama dixwazim. Evana çarenûsa wana divê nev hesanî herê. Ew wefdê diyalogê di wextê ku wa bike divê her yekî ji wa hesêb bike neferek ji mala wa ye. A hingî ez ê zanibim ku evana ji bo kurdîtiyê kar dikin dilê wa dişewitê. Lê wextê herine diyalogê ji bo diyalogê û rûnin û pozê xwe lêdin yan sê çar sûretê xwe bigirin hevalin ji war bê keko va sûreta dernexin ne baş e. Bê na wela zê derxim ma çi mişkile ye. Bi vî şêwazê hana ev şanda diyaloga ya me bi vî şêwazê fewdewî kaos wê nikaribê ti encama pêk bênê û wê nikaribê pêş jî bikevê. Divê ku dev ji va karê hana berdin bi taybetî di warê rêkxistinî û danûstandinê û helwesta siyasî û komunîkasyona di nava we û di nava saziya enekesê û bi dereca duwa nava cemawerê wa li kolana kurdî. Divê guhertinê bixine vê de. Rastgo bin, Her tiştî di wextê wê munasib de bêjin, bêdeng nemênin. Li vê de pirsyarek Simko dîsanê kiriye, Simko Botanî dibêje hûn di vê qwînaxa henê de hûn ser ketine ev qwînaxa welê hesas. Ez dixwazim hûn yanî bidine xuyakirin yan hûn feşilîne di vê merheleyê de. Yan îtîraf bikin û yan îtîzarê meselen ji heger hûn necihî bin bêjin ka we çi kiriye. Heger hûn feşilî bin îtîzarê ji wî miletî bikin yanî û mecalê ji kesên dilsoz re vekin. Ez bêjim ne eyb e yanî yek Lêborînê ji miletê xwe bixwazê bêjê min nekarî ez hew bi destê min ve hat. Merhele ji me mestir e, dijminê me ji me mestir in, pîlan ji me mestir e. Yanî ne eyb e min ho welê rastgo bê bi miletê xwe re ez bêjim mamosta. Zanê ka gelo em bi ser keftine yan em bin keftine. Me ti serkeftinê mezin neanîne. Ez vê ji birayê xwe re bêjim. Lê me ti binkeftinê mezin jî binkeftinê mezin jî kê nekirine. Çi tê xwestin ya rast go em bêjin wellahî em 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 tu carî em ber xwe nakevin go em bê wela di filan derê de me şikestin aniye. Me di diyalogê de feşel anî gelî hevala. Me wek Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriye me di diyalogê de feşel anî. Rast e em dibînin sûcê wa ye. Lê me tê de feşel anî. Çima? Ji sebebekî ji ber ku em ne rastgo bûn bi miletê xwe re. Em ne rastgo bûn miletê xwe re nûçe gihandine. Tu diyalogê bi navê miletekî dikê, tu ne bi navê xwe û mala xwe dikê, aîla xwe dikê. Wextê nûçeyek ser yekî girtî ji te re gotin, rabe karekî lezgînî bike ji bo wê nûçeyê û bide dest milet, nehêle bi sala bikevê. Li dereceyeke dî jî cardî me me şikestin tê de aniye. Wextê heval ne me têne girtin, bi heyva derbas bê nû ehlê wana dibê wele nû me îro zanîbû. Ev jî şikestineke di nava me de. Ne eyb e, divê em bêjin. Çawa Kur'amê te werê girtin, werê revandin tu pê nehsê û tu nizanibê. Ev çi ştexalî ye yanî? Ku ne sebebkî tenê heye tu naxwazê biştexilê. Îro tê xwe bikê Elîkê Batê ser serê xelkê ew jî nabê. Yan wêrek bin yan tirsonekî li ba me nabê. Riya Encûmena Niştimanî Kurdî li gor bernamicê wê siyasî, li gor go min xwendiye, li gor go min dîtiye, li gor go min siyaset fêm kiriye, riya şêr û şepala ye. Sist û bizdonek divê dûr kevin. Sist û bizdonek divê ji qada siyasî dûr kevin. Heger tu amade nebê canê xwe fida bikê ji bo tu wayê girtî berdê yan jî wayê go go teror kirine tu heqê wa û zarokê wa û jinê wa re vegerênê ji dayikê wa re go rojê 100 carî dimirin tu ne amade bê xwe bide alî ji ber ku ev rê ne riya tirsoneka ye. Ev rê ne ne riya go tu werê istismarata tê re bikê û tu berîka xwe tişi pere bikê. Riya kurdîtiyê ye. Baş e mamosta Mehmûd bavê Dawûd pirsê dibikê dibêjê nişte dikê dibêjê yanî helwestê meclisê çi ye întîşara Rûs û nîzamê li herêmê Rojava û mewqifê Amerîka ji vê belavkirina yanî vê hêzê yanî çi ye? Dengê te xweşik nehat. Te got Mehmûd Ebû Dawûd? Mehmûd Ebû Dawûd pirsê dike, dibêje yanî helwesta meclisê çi ye ji belavkirina hêza nîzam û Rûs li herêmê Rojavayê Kurdistanê? Belê. Û herwiha helwesta Amerîka ji vê belavkirina vê hêzê li vê herêmê Yani çi mewqif hûn çi hûn dibêjin çi yani? Bi nisbetî helwesta me wek Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê, îro roj em dibînin dewleta Sûriyê bi hikmê Beşar ve bi cêşê wî ve welatkî dagîrkerî Kurdistanê ye. Helwesta me jê zelal e. Di warê qanûnî û destûrî de jî em dibînin ku heta vê deqê dewleta Sûrî dewleteke danbidanpêkiriye, mu'terefpêkiriye û di Umem Mutehîda de û nîzam hê saxlem e. Asya jî di warê qanûnî û siyasî û diplomasî de ji mafê wê qanûnî ya gor qanûna navdewletî a parastina sînora welata û emn û esayîşa miletê wan a di jêr desthilatdariya wa de car dî ji mafê wê ye serweriya xwe li ser axê xwe bike li gor qanûna ku heye. Wextê ku hesab dikin, wextê hesab dikin Sûrî dewleteke serweriya wê heye, di vir de dibê ji mafê cêşê Sûrî ku berevaniyê di ber sînorê xwe de bike. Ew mesela qanûnî. Mesela me got ewilê welatkî dagîrker e, Kurdistana me pêlê kiriye, gihayê de Sykes-Picot ve ew babet nedîn e. Lê hinekî mê qanûnê bêjin. Em ê bi vê ewê ji ber ku ne ji bo reşka cêşê Sûrî, Ebû Şihata yan jî Beşar el Esed em ê rabin helwesta siyasî bidin. Îro roj wextê ku hebûna hêzekê di wir de bibê sebebê 24 saet top û tayare û drawn û wana werine miletê me kit kita ji vir ve û ji dera dî ve û gundê me û bajarê me dagîr bikin, Ew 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 sebeb li erdê hebê, helbete em ê çi bikin, em ê sebebkî siviktir xwazin. Lê hebûna cêşê Sûrî ne bi nerîna me hatiye û ne bi erêniya me hatiye. Helwesta me di warê siyasî û qanûnî de wek min got ew e, derveyî wê tiştek tune. Bi nisbetî Emrîka planê nehênî di nava wa de hene. Ev mesela sih kîlometrî heta zêdetir Ku va xelkê bir birr û qerebalixê di wir de dikin ku qaşo dibêjin em Kurd in, wana bi tehf ne heta bigihê sînorê Dêrê û Reqayê ku bibine pasewanê sînora li wê herêmê heta qûnaxeke demkî. Piştî wê vakûmek, valayî li wê herêmê wê çêbibê. Ew vakûm û valayiya ku çêbî tiştkî siruştî ye ku Emrîka jî bêjê erê bere cêşê Sûrî werê, Rûsya jî wê bêjê erê. Yekê xwe bêdeng kê, yekê xwe bi deng kê. Ev gêma siyasî di nava her du zilhêziyê dinyayê de Va encamê ku îro tênê ber çavê me. Ti Rif'et çawa ala nîzamê lê bilind bû û îstîlam û teslîm tê de çêbû, sibe wê li bajarkî dî jî çêbê nefsa ameliyê û pasewanê sînora jî wê êne belakirin û ev hêza ku be'be' û qerebalixê û sedemê şerekî û êrîşa Tirkaye û Erdogan li ser mentiqê me yê Kurdî ewna jî erêniyê didê. Ewna erêniyê didê. Di jêr masê ve jî rêkeftiye li gel vê belavkirina cêşê Sûrî ji bo ku miletê me tê bigihê ku tu carî jî di roja yekê heta îro yek nakokiya stratejîk rastgo heqîqî di nava YPG û û îdara ku bi nav dikin zatî û wana çê nebûye ille rêkeftin pê ve xîlaf tune ye. Evana erkê dewletê li wir dimeşênin. Weke beledîkê dewletê re dimeşênin çawa beledî girêdayî muhafeza mezin e. Muwezifînê me sêrbê we meaşê xwe heta niha jî dewletê distênin çargoşeya emnî li nava Qamişlo her bajarê Kurda û Hesekê û derê dî yek rojê ji hevdû qut nebûne. Belku parastina wa dikin û parastina timsalê wa jî dikin di herêmê de. Bere kes vê rastiyê nedê neşewênê. Bi dilê wa ye jî û wa bi xwe jî bakir wana helwest dan ku yanî dawî nebû bere cêşê Sûrî werê siyada xwe bike li ser erdê xwe. Aha di vir de hatine warekî qanûnî dewlî, siyade dewlî yê. Bere werê sînora biparêzê. Ma qey wê li hêviya te bin, ji xwe wê sînorê xwe biparêzin. Muhima te xilas, muhima te di wir de xilas, mecbûr e hinke dî bêne dewsa te. Belê. Kak Bavê Ezîz dibêje yanî çi tensîq navbera yanî kesên bi navê meclisê diaxivin. Yanî dibêje her keskî tesrîhekî didin ne wek hev yanî. Ji ber nebûna yanî kesekî pispor yan natiqekî resmî bi vê meclisê. Û dibêje ya di dua dibêje rola kesên serbixwe di meclisê de li ku ne ew tune. Gotina wê di cih de ye. Ez vê wek sual jî bê wek rexne jî bê ez qebûl dikim ser mesela ku berdevkekî fermî yê Encûmena Niştimanî tune ew yek ji wê seqetiya karê rêkxistinî ye yê ku ez dibêjim divê alavê rêkxistinî werine guhertin, avakirina sazî û dezgehê di nava hindurê encûmenê de bi rengekî rêk û pêktir, baştir, pêşketîtir çêbibe ew yek ji wa ye. Me îsal nimûnek jêr danî ev çar sal e belkî Kongrê me yê konferansê me yê sala bertir û yê bertir du konferans sê konferansa berîn ha ev pêşniyar hemû me pêşniyar dikirin wa bikin wa bikin kesî li me guhdar nedikir bi rastî divê em vê jî bi zelalî bêjin belkî ana jî dengê me dikin ana di vî konferansê me yê dawî de me got em wa bikin Em ê rabin natiq resmî li vê dê çêbikin berdevkê fermî û em ê Nerwic bikine nimûzecek ji rêkxistinê, ji îdarê, ji lîcana, ji têkiliya me tiştekî wilo gelek rêk û pêk çêkir nimûzecê me nimûneyê me hazir e. Me jêr got Nerwic nimûne, Nerwic nimûzec. Yanî ev tiştê ha nabê dibê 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 rêgir li pêşiya çê li pêşiya ku her yek rabê yek mekteba siyasî bê bi navê leşkerê roj biştexilê. Yan jî yek di nava leşkerê roj de bi navê Eman El Ame ya Encûmena Niştimanî biştexilê. Ev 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 wek dibê pêkenîne bi karê rêkxistinî ev kawisa fewdeyê dirust dike. Her kes divê karê xwe zanibê û her kes zanibê mafê wî çi ye heta kîja derecê karê biaxivê ne dixwere xwe bibînê di hizb de ye di qiyadeke hizb de yan jî di mekteb siyasî de xwe hesêb dike weke enû berpirsê leşkerê roj e. Heke di berpirsê leşkerê roj bê lazim e di 24 saeta li nav wa bêt li wa guhdar bike xedematê wa çi hene çi ji war lazim e rêberê leşkerê roj hene tu karibê têkilîne xweşik bi quwet di nava xwe wa de ava kê ne tu li wa meyzênê bi 15 renga Li vî dimêzênê bi rengekî li êdî dimêzênê bi rengekî dî. Ev tiştana divê nemênin. Divê yek nerîn hebe. Pêşmergê roj pêşmergê me ne, çavê me ne, roniya çavê me ne, parêzerê xak û niştîmanê me ne divê em qedrê wa bigirin. Encûmena Niştimanî divê xwedî li wa derkeve û karekî cidî di vî kongrî de bike. Guhertina mîkanîzma danûstandinê li gel leşkerê roj pêşketîtir em bibînin piştî encamê mutemer ne wek ana bimêne. Eger wek ana bimêne bere bizan ku ew lawaziya mey heyî wê berdewam bibe. Ji ber ku her hêzeke siyasî ku red'eke leşkerî li erdê li tenişta wê tune be, ew li ew hêza siyasî bi hemû program û peyrewê xwe û karê xwe û çalakiyê xwe ve wê zeîf bimêne, wê ne li gor ku tê xwestin miletê me hemû wê jê nerazî be. Ji bo wê divê em tişkî bikin miletê me razî be. Belê. Baş e. Ev tehdîdatê Tirka û di vê qwînaxa henê de tevî rûniştina Rûsya û Îranê û Tirkiya li Tehranê û hemiya jî ino lazim e em şerê irhabê bikin û ez bêjim raiyê irhabê her her sê dewlet in. Yani ew ev tehdîdatê Tirka di vê qonaxê de yani hûn bînin cedî ne wala ew jî diayetek ji bo întîxabata ye Erdogan dixwaze ji xwe re deng nabistînê. Bi nisbetê wala didê irhabê na derewa dike Erdogan. Derewa dike ne didê irhabê ye belku şivanê irhabê ye. Yani karwanek heye terorê dike û ew xwarinê didê wa û cilal ber wa dike û çek û teqemeniya didê wan e. Erdogan em gihane qonaxekê serdemekê ku êdî miletê me nema werê xapandin bi va helwestê pêkenok di siyasetê de dikarim wana bi nav bikim. Yanî navê çi ye ew zeîmê zeîmê yê tenzîma DAIŞê navê çi bû? Maher el Eqal. Maher el Eqal li ku dê hate kuştin? Li ku dê hate kuştin? Li Cindêrsê hate kuştin. Nêzîkî Cindêrsê nizam cihê bi debit belkî tu ji min çêtir zanê lê lê wilo Wextê Cindêrsê tê kuştin, Cindêrs û devera Çiyayê Kurmênc heyf û mixabin. Devera Cemîl Horo û Elî Tico û Bavê Selah û Koma Ermanc û Şûnwarê Nebî Horo ketiye distê çeta û çeqel û roviya de ku di bin çetra wî Erdoganî de liv û tevgera xwe dikin. Fe ji bo wêna ewna ne dijî irhabê ye belku ew zêdetir bi irhabê re ye. Yekî weke Maher Leqal wê dê çi dikir li ber çavê wî diçû dihat yanî meqûl e nedidît va gotinê hana bel me nekê. Lê çi dikê wek ana te anî ziman beşê dua ji go ino mesela propagendek ji bo hilbijartina ji bo akşinê xwe zêde bike ji bo denga ji xwe re zêdetir bibêne tenê merema wî ew e zêdetirî ji wê tune ye berek kes pê ne wê xapandin. Yanî jê jê terortir tune. Ez hîn zarok bûm heta niha ne Erdogan hikmê Tirka yanî hij miletê Kurd nekiriye her dagirkeriya welat ji alîkî kuştina şivanê Kurda şivanê berpeza karkerê a berî çend sala hevalekî me şehîd kirin navê wî Mihyedîn ji dêrna axê hevalkî min bû ez wî na wek dibêm pevra gelkî mabûn erdê xwe hildikê terq Qenaseka çi avê tê de di terektora wî de kuştin. Ev ne teror e qey, ma teror çi ye qey keske an sor e xelkê dikujin, xelkê direvênin, xelkê tune dikin, miletekî dagîr dikin, erd û niştîmanê wî na binpê dikin, ala wî netewî dihelên ma teror çi ye? Teror çi ye gelo? Sor e yan zer e? Na na ew in yê ew in yê irhabê dimewilînin û ew in yê yê irhab irhabê çêdikin ew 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 sinaê irhabê ne. Tamamen. Ew çêkirê terorê ne bi rastî. Bilfiil jî. Li vê de kak Ebû Ebbas Keleş dibêje pirs pirsekî xuya ji geleka kiriye dibêje min gelek siyasiya kiriye bes ez pirsê dikim heger niha Qendîl bêje kewadirê xwe bisehbînin ino Kurdistana Rojava derkevin. Yani hûn dikarin yan hûn cahizin hûn wê herêmê îstîlam bikin? Eger anha îşev bê derkevin em ne cahiz in. Na. Ev pirs beriya niha jî ji me hatiye kirin belkî hin hevalê me di ragihandinê de bêjin em ê hemû tiştî bikin û birêv bi vî laşê ha bi vê qeweta îro ku em xwe dibînin yanî carna jê ez bi xwe wa fêr bûme ku ez bi rihekî bi exlaq bersivê xwe bidim. Yanî îro roj hêza me yî leşkerî Ew amadebaşiya ku em bê ha derbas bibe îşev derbas bî biryara wê ez wek Mehmûd Biro an sekretêrê me û an emîndariya giştî bidê hîn negihayê da. Karekî baş wê re divê ku divê di nav çarçêweya nav dewleta ve derbas bibê gengeşe li ser çê bibê heta erênîk çê bibê ev însanê ha ev hêza ha derbas bibê. Wata haziriya min di wî alê leşkerî de vê deqê tune ye. Wext dixwazê. Yanî ji bo wê jî min gelek ciha gotiye Ekterê ku vê mentiqa me bi rêve bibê belê ekter zehf in, rêvebir zehf in, ê ê spêsyalmend ê xwediyanê ixtîsasa wana zehf in, dikarin rêberiya welata bikin. Lê ew laş hîn nehatiye ser hevdu, laşekî yekgirtî jê nehatiye avakirin, ji bo wê jî em xwe dibînin heta vê deqîqê me nedikariye em rêberiya Rojava bikin. Eger me karîbane me yî niha bi rêve biribana. Vêna bere miletê me xwe nexapênê. Teybetî siyasetmedarê me ber xwe nexapên bê erê em dikarin û em ê vê bikin û vê nekin, bere wan nekin. Bere hizir bikin inûke ku heta niha xem nakê, derbas bû. Lê îro û bi şûn de berê wel miheteke gelek muhim e Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriye hişyar bin û zanibin ûnê çilo vî laşê xwe bi qewet bikin, zanibin ûnê çilo bersiva kolana Kurd camêrê wek ku ana pirsiyar kir ûnê karibin bi rê ve bibin, Bêjin belê em amade ne em ê bi rê ve bibin ji hemû aliya ve siyasî, dîplomasî, leşkerî, rêvebirî, rêberatî em amade ne. Ji bo wê jî semînarek dî ve derbas bû min got pêwist e em wek Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriye ana dereng jî maye. Em hikûmetekê di tarawge de di menfe de hikûmetekê ragihênin taqimê me hazir bê, her tiştê me di amadebaşiyê de bê, li kûdê kêmanîk heye alîkariya ji welatê Ewropî bixwazin, kadira çêkin, kadira avakin ê aborî, ê ji bêjme te rêberayetî, ê siyasî, ê dîplomasî bişixulin, kar bikin, kar bikin, bes hal û razahî bimênin di vî rengî de Em li paş mane. Ev paşmayiya me dihêlê ku em bersivek bi damîrî bidine xelkê berê bi Xwedê bi vî rengê zeîf em ê gelkî şepirze bin. Xem nake xeyo em ê çin mê birêve bin lê em ê gelkî şepirze bin û em ê gelek zehmetiya destpêka wê bînin. Ka çima em karekî nekin ku em hazir bin taqimê me paya bê meydana siyasî, pêşmergê me roj ku ana di nav wa de hinek hene karin cêşa çêkin. Karin cêşa çêkin ji xeyrî vî cêşê di nav distê wa de. Qedr û qîmetek ji war werê danîn, rê ji ware vebê pişta wa werê girtin him li başûrê Kurdistanê him ji me wek Encûmena Niştimanî palpişt bin ji ware. Û bahweriyê bidine wana da karibin avatir bikin, geştir bikin, bi quwettir bikin, hazirtir bikin ku em pêk ve bêjin a em hazir in em ê îdare kin, îdara welatê xwe bikin. Mamosta Şêrzad Dawud silav û rêz Mam Şêrzad pirsekî dikê dibêjê bernamicê meclisê de wî ehzaba de ino meqûla ino Kurdistana Sûriya mustemere ye Heger mustemere ye, çi aliyat hene ku bê rizgarkirin? Meşrû'ê meclisê yanî ku Kurdistana Sûrî biherînê ji îstîmarê Sûrî weke bêjê weke mamosta Mehmûd dibêjê yanî ne tenaqudeke wesîqa meclisê re ya ku weqeandî bi îtîlafê re ino ewelen we saniyen ino tişta tê terehkirin bi qerara 2354 ya ino diekidînê ino welatê Sûrî yek parçe ye yanî bi mebestê ino çênavê silametiya vê erdê ino bê parçekirin min cîhe ino û meclis Meclis dikarê ino xwarinê pêşkêşî pêşmergê roj bikê wel ehem ya ino dibêje ما هو المركز القانوني لبيشمركة روج وهل هي تابعة للمجلس وهل المجلس قادر على تخصيص نفقات ورواتب بيشمركة روج مع كل Bi nisbetî bi nisbetî ku di bernamicê Encûmena Niş Silav û rêz ji bo mamosta Şêrzad Dawûd zilamekî qedirgiran e li ba me. Ya herî giring di nava bernamicê Encûmenê de ku dibêjin mustamerek e yanî çilo em dibînin welatê me Kurdistana Rojava hatiye weke parçekî hatiye bi Sûriyê ve bû di peymana Sykes-Picot 1916 ve hemû tê de ne cihê gengeşê ye. Ev na cihekî sabit e. Ji bo wê jî ji mafê me yê siyasî ew e heta em serxwebûnê bixwazin û ya herî rast ew e. Lê gelo di siyasetê de tiştin hene carna jê zû zû nayêne pêkanîn, carna jê qûnax bi qûnax jê re divin, carna jê bê filan tiştê ha mumkin e tu bikê lê zerer zerermendiya wê kêmtir bê, yanî tu karekî bikê ku zerera te tê de hindik bê sûda te zêdetir bê. Ji bo wê jî Encûmena Niştimanî Kurdî plan ji xwe re ew kiriye ku sîstemekî federal bê. Ana mesela ku dibê welatekî yekgirtî bi nisbetî Sûriya Qerara pê çi ye 22 54 û ya ku proseyê siyasî û veguhêstina çi dibêjine sîstemê rêvebir û wana em hemû pê pabend in lê tercemeya me jî jê re eynî bi vî ringî ye û bi zelalî dema ku dibêjê parastina Sûriya yanî parçebûn nebê îro roj ew biryar mef'ûlê wê saxlem e lê gelo heta siberoj û heta hetayê Kurdê bi wê biryarê pabend bin ku bimênê Sûriyeke bi tenê bi tena xwe û mafê Kurda jê nebê. Di mafê rewayê çarenûsî mileta de, di mîsaqê mileta de, di biryarên Wîlson yê selama aştî, aştiya cîhanî, di heq teqrîr mesîr û dera de, di hemû deverê qanûna dewlî ya mirovantî û netew kêm netewa de, di hemûyî de heye mafê miletê me heye ku biryara xwe û çarenivîsa xwe bidê heta serxwebûnê. Lê îro roj Encûmena Niştimanî îktîfa bi sîstemekî federal kiriye, Sûriyeke demokratî, piralî, plûryalîzm, parlemanî, nenavendî siyasî, wata sîstemekî federal weke ku îro birayê me li Başûrê Kurdistanê gihane sîstemekî federal, Herêma wana taybetmendiya wê kurdewarî heye, alaya Kurdistanê tê de bilind e, em bi wî rengî ew ji me tê îro em wê dixwazin. Nayê wê wateyê ku di nêrîna me yî siyasî de. Di musteqbel de di pêşerojê de em em serxwebûnekê jî nexwazin ji ber ku ji mafê me siruştî ye. Duh wek îro bû, îro ne wek sibe ye. Cenabê Serok di vir de gotinek gotiye em li gelek ciha wextê analîzeyek baş bidinê em ê zanibin helwesta encûmenê îro çi ye. Bi nisbetî meşrûiyeta avakirina leşkerê roj, leşkerê roj xort û keçê Kurdistana Rojavana bi destê Pêşmergeyê qehreman ê Kurdistana Başûr û kesên pispor û zane ê ku wa ji war peyde kirin, meşq û rahênan kirine û ava bûne bi şiklekî em bêjin destûrî, qanûnî, arîkariya xwe, cilê xwe, nanê xwe, xwarina xwe îro ji em bêjin cenabê serok û beşek ji war teklîf kiriye ku va mişe ji war re biterxênê vê arîkariya haymalî wane. Lê nayê wê wateyê ku îro Encûmena Niştimanî di warê siyasî de taban tebeniya wa kiriye di warê siyasî de gavka dî min gotine ku em pêwist e pêngaveke zêdetir ji wê bidin ku em barê Kurdistana Başûr sivik bikin. Em ne hema barê xwe bavînin ser cenabê Serok û Başûrê Kurdistanê, em li va xwedî derkevin. Gelo em dikarin nan bidine wana? Eger bi vî rengê niha bê wê gelkî zehmet bê, bi vî rengê niha ku em tê de ne wê gelkî zehmet bê lê eger her tişt ava zelal her cokek ava wê zelal vegerê coka wê û bi rengekî rêkûpêk guhertinên ku cemawerê Kurd, camêrê wek we ji nivîskara, siyasetmedara, rojnamevana dixwazin di nava encûmenê de va guhertina bikin ku divê bikin jî. Divê bikin ku nekin nabine xwedî xwe û tiştek wê ber û miflisbûna siyasî jî biçin bi rastî. Ji bo wê wê hinekî zêdetir xwedî li va pêşmerga derkevê, belê wê hingî karibê wana xwedî kê, wê hingî karibê wa bi cil kê û bi çek bikê û bi teqemenî jî bikê û bikevine xizmeta miletê xwe de. Lê îro roj eger maliyek çend qurûşek ji ji Encûmena Niştimanî re tê ew her çend qurûş jî bi xwelîserî têne bikaranîn, Ji bo wê jî kê mamosta Şêrzad jî heqê wî heye û ez jî heqê min heye û kolana kurdî û her kes jî bêje wela hûn nikarin va pêşmerga xwedî kin. Divê ne bi xwelî serî here, divê bi ked û xwehdaneke rêkûpêk û paqij bikevê xizmeta va pêşmerga de û nerîna siyasî em zanibin em ê li kû bikar ênin û tewqîta wê jî kengî ye. Belê, hêvîdar im û bersiva mamosta da vê. Ez dibêjim wextê hemî çavkaniyên aboriya welatê me destê me de bê, em ê ne pêşmergê roj tenê, em ê miletê xwe hemiya jî yanî bi samanê welatê xwe em ê xwedî bikin. Mamosta Hişyar bersiva min ji îro re ye, ji îro re ye. Lê wextê em ketine rêveberiya welatê xwe de, eyn wek te kerem kir cenabê te, em ê supayekî heft qet li wana bi xwedan bikin û em ê bikine eyn ji marênzê Emrîkî jî bi quwettir. Mere xelk vê bizane. Pirsyar ez bêjim belkî pirsyara Mamosta Abdulbaqî ye. Dibêje Meclisa Wetanî elesas yanî hilgirê projeyê netewî ye yan jê yani hêviya miletekî tê de heye lê kî ew xewinan ne ew jî û îdara zatî heta bibine berpirsê vî miletî ye. Wala pirsa wî na gelkî xweş e. Ji ji kesî na ecibênê de ber ew kerem bike ew xwe bixewlênê bibê berpirsê vî miletî em ê jêr li çapka bidin yani. Bi vî rengî nabê zanê bi vî rengê ku em bêjin wala îdara zatî wala encûmena niştimanî kê hûn xewlandine me yek rojê ji roja me negotiye em temsîliya miletê Kurd timamî dikin em temsîliya beşekî baş berbiçav jimareyeke mezin ji miletê xwe dikin ku di nava saziyê me de karê xwe yê rêkxistinî derbas dikin û erkê xwe yê nîştimanî pêk tênin. Ew hevalê ku diaxivê bi vî rengî kê hûn xewilandine. Yanî gerek kesê rewşenbîr bi vî şêwazî neaxivê. Baweriya min de. Bere dilê xwe ji min negire yanî. Kê hûn xewilandine. Me xwe xewilandiye. Me dîtiye exlaqê me, wacibê me em xwe bikine nûnerê beşekî ji miletê xwe. Em ne nûnerê timamî ne. Yani tu hatiye mehkemê bi merdkê kê hûn xewilandine. Keko vam li mala xwe ne kerem ke tu bi meslê meslê Kurda. Ka hûn evê ku ji her kesî nerazî ne, evê ku ji her kesî nerazî ne, kerem kin tiştekî alternatîf, cîgir bên ne holê ji bo em ji we re li çep kadin, wallah em ji we ne aciz in. Belkî pirsa wî ne di wê di wê hişkiyê de hatiye yanî. Mebest jê ino Kesê dibê berpirsê vî miletî tê hilbijartin. Ji miletekî ew belkî divê di vê çarçoveyê dibêjê ne mesela ku wela bi rastî jî mesela niha heger heger bê bê întîxabkirin yanî yanî meqûl e ev kesên hene wê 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 bêne hilbijartin wê bina berpirsê vî miletî. Mamoste Şiyar ew pirs bi vî rengî bersivek dî jêr heye. Pirs ev îdara zatiye ev encûmene kê ûn xewilandine, kê em xewilandine. Ê keko ême em karekî siyasî dikin, em di ehzaba de kar dikin, me bereyek siyasî ava kiriye, kêm zêde karê wê qels niha gavkadî me got, ne wek tê xwestin, lê me bi vî rengê hana me wacibê xwe yê rêkxistinî û siyasî dîtiye û me saziyek ava kiriye û em nûneratiya qismekî ji miletê xwe dikin. Ne xelet e, ne cerîme ye. Kê ûn xewilandine. Divê em muwafeqata bistênin. Em em ne mumesilê te ne xeyo. Madam tu baweriyê bi me nakê em ne mumesilê te ne. Tamam lê ema ev waciha siyasî a encûmenê xelk karibe hinekî pirsê xwe bi hostayî bike. Wala tu ne a diecibênê tu ne bê diecibênê ê deka te bibe sêm te bibîn wek cîgir wek alternatîf ji bo em zanibin tu çi dibêjê. Em pirsa ji hevdû re ew nekin bê wela mebesta min ev bû yan ev bû. Mebest tune ye. Pirs gelek wadih e. Tu ne îdarê diecibênê û tu ne enkesê diecibênê. Kerem ki tiştekî nû em pêk ve ey zêb wer arî karim tiştîk pêşketî tir bê, jêhatî tir bê, rêkeftî tir bê. Lê ema wela kê em xewilandine? Bi rastî em ne li bendê kesî ne me bixewlên cemawerekî me heye em xewilandine di riya partiyê me nî siyasî de û ew cemawerê beşek musteqil jî girêdayî me sazî hene ê jina hene ê komelgeha sivîl hene ewana halê hazir em xewilandine lê timama milet temsîl nake tişkî diye hevalê hêja. Baş e mamosta Mehmûd Ez bijîm ji berî niha gelek piştevanê îtîlafê hebîn û meclis jî beşek bî ji vê îtîlafê. Taban gelek pirsyar hene eno hemî jî çarçoveya eno çima meclis îtîlafê naderkeve. Yanî weke tê gotin eno gelek daimînê xwe, gelek piştevanê xwe ji dest dane îtîlafê û heta niha meclis her hê maye û tevî meclis em jî zanin û gelek jî zanin yanî meclis bêdir waçha wê ixwanî ye. Meclisê me? Na na efwan etîlaf yanî qesda min. Yanî waçha wê ixwanî ye. Belê ana ev pirsek yanî wek tibê bêhna siyasetê jê tê mirov dikarê bi rengekê ji renga gavka dî me hinekî zelal kir lê zê dîsa hinekî ew bikim. Me got em bendê di bijardeya bûn yan divî bû tu bi rejîm re bê yan divî bû tu bi milet re bê em hatine nava îtîlafê bi vî rengî wek opozisyonê û heta niha em tê de berdewam in. Lê tewqîta ku em ji îtîlafê derkevin tewqîtek siyasî destnîşankirî jêr lazim e. Ne mana wê ew e ku em encûmen ditirsin jî kê sibe biryareke xwe bidin. Di her deqê de em Encûmena Niştimanî Kurdî divê amade bê biryara siyasî bidê ku hebûna xwe di hundirê îtîlafê de yan jî li derveyê divê amade bê ew quwet û mîkanîzma biryarê li balê hebê. Lê heta niha tewqîta wê di nerîna me de nehatiye ji bo wê em di nav de mane. A girîngtir ji wê gerî hevala ev heval wextê vê pirsê dikin bi rastî ji ber ku camêra tê şihên aciz bûne te'da li miletê we hatiye bi taybetî li va deverê dagîrkirî ew çete û eşqiyayê ku fesîlê vayê tundrew irhabî û terorîst ku ewana te'dê li miletê me dikin heqê wa ya dilê wa dişewitê ez jî tevlî wa dibim lê çi bi şêweyekî siyasî ku em karibin helwesta xwe beramberî we hişkere bidin û bi wêrekî bidin û bêdeng nemênin, qerebalixeke mezin di nava îtîlafê de dirust bikin. Meztir yanî mezin heta ji me werê em mezin dirust bikin em bêdeng nemênin, em qebûl nekin. Em bêjin em qebûl nakin bi kêmanî. Em nîqaşek em berferehtir bar bikin. Em xwe acizî ji beramberî we bidine diyarkirin. Em di rûniştinê wa de nebê erê wela staz filan û û staz filan û bêdeng bimên weke ino Efrîn azad kiriye û Girê Spî azad kiriye. Bi vî rengî hinekî di warê siyasî de em karin mewqifê xwe di hedê meqbûl de deynin lê wela em çima ne tê de ne çarçeweya giştî teweciha wê ixwanî ye û di bin çetra tirka re derbas dibe. Di eynî weqt de jî em dibînin tirk dewletek dagîrker e ne wena em hiş tirka dikin. Zerfê me yê siyasî wa li me kiriye ku îro bi kêmanî îro em di vê çarçeweyê de bin lê siberoj em ê di nav de bin em ê di nav de nebin babetekî dî ye û ti carî jî em miletê xwe û xwîna wî û kiryarê bi serê wî tên bi hesanî nabin. Nefret li wa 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 grûpê ku Hemzat û Emşat û nizanim çi û evê irhabî ku di bin vê çetrê de bi kar dikin û mixabin mixabin ku zirfê siyasî giştî ê hundirê Sûriyê û zilhêzî dinyayê wa li me kiriye. Ku xelek teng bê. Çima? Ji ber ku miletê me wextê em yek biryar bane, miletê me nebûba di beş, pişta me neşikestibane ji miletê me, biryara me yek ba, em ê hingî bi laşekî serbixwe li meydanê pa me ji mentiqa xwe pê ve qebûl nedikir û me bi kesî re nedistan. Ji ber ku fi'len heta niha di nava îtîlafê de ê herî pêşketî di nava wa de ku tu dibêjê miletê Kurd di nanê wî disîqirin. Em vê jî dizanin. Lê pêwist e em bêjin. Girîngtir ji wê ew e ku em bêjin ev tişt hene. Ne veşêr, ne bê filan kes stas filan û doktor filan wê êdî êdî. Exî rastiyê bêjin bi kêmanî birîna miletê xwe sivik bikin yaxî. Ji bo miletê we nebê wela û nizanin û dîfaa xeletiyê dikin. Na bi Xwedê ez dîfaa wê xeletiyê nakim. Belê. Baş em ê werin weka gotî îtarekî dî Partî ez bêjim tu weka endamekî partî 2014 de ez bêjim kongrê xwe yê Yekîtiya Siyasî çêkirin weka hizbekî bi navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya hate avakirin. Ez bêjim Gor biryar piştî du sala lazim e kongrek bê lidarxistin. Ew kongre heta niha nehatiye lidarxistin. Ya di doyê ev heya hatî avakirin bi navê misteşarîn. Yanî gelek vê pirsyarê dikin ino ev misteşarîn kî ne yanî çi ne, wezîfa wa çi ye? Yani muhimma wa yani çi dikin? Karîne çi bikin di xîlalê vê qûnaxa henî de? Mamosta Şiyar damezrandina Kongrê Yekbûnê ku di nava çar partiya de di warê xwe siyasî, di warê xwe exlaqî, di warê niştimanî, netewî de pêngaveke bi rastî bi nirx e. Lê gelo xwedîbûn li wê pêngavê bi rengê gotê xwestin xwedîbûn lê derket yan na ev cihê pirsê ye. Pêwist e kolana me, cemawerê me vê pirsê bike. Em dibînin wek gotê xwestin xwedîbûn lê derneket li wê li wê li wê niyeta paqij ku hêzê çar partiyê siyasî bikine yek û qiyadeke hevbeş çê bikin û bi vî rengê he heta roja îro. Çima? Di nava wê de di wextê biryar hat ew kirin in welat sal û nîvê heta du sala de kongrê wê çê bibe. Ew biryar pabendî pê derneket. Ev nuqta yekê. Ev ne kêmanî ke di nava qiyada siyasî a partiya me Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyê. Kêmanî ke divê hemû rajne barê wê deyne ser milê xwe. Ez yek ji nav wana li ser milê min e jî. Çima heta niha min qebûl kiriye. Ev yek. Di do, mesela avakirina saziyê wê û rêberatiya wê ne, yanî carna jê em ji xwe re ana jî dibêjin, em ana jî dibêjin, 50 qiyadî, 51 qiyadî vê ku navê wa dikine qiyadî, gelek cara zimanê min arî min nake ji ber ku bi rastî gelek hene ew gotin li wa nayê, li bejn û bala wa nayê, hin karakterê baş hene, hin krîteriyê baş hene, şert û mercê baş hene ku tu ji filan kes re bêjê bêrêberekî siyasî ye. Karîzmeyeke wî heye, bandora wî heye, hêmin e, li xelkê guhdar dike, xelkê dibîne, cihê nerînê û nerîna din li ba wî heye. Alîkî de niha wextê yek werê min tune bike, wek mîkanîzma tunekirina tişta dibê ku ez bersiveke hişk bidimê de. Tu min tune dikê ke ku ez kuştim. Lê ema rexnê li min bike, nêrîna xwe bide, divê ez nêrîna wî cihê rêzê bigirim. Bi deha bi hezaran rexne tên, şêwir tên, gotin tên ji qiyada me siyasî re di cem piraniya wan a dikevê vir de vir ve derbas dibe. Wek in û ne rêberiya vî miletî dikin bi nav. Ne qiyadî ne navê xwe kirine qiyadî rêberiya milet dikin. Berek xelkek hebêt baş tê bikê wextê ez vê dibêjim ez ji êşa dilê xwe dibêjim ji ber ku ez dibînim Ew ê ku navê xwe kiriye qiyadî li newalekê ye û miletê feqîr û hejar newalke dî ye. Wê gelek giring be, gelek baş be, gelek rêk û pêk be. Wextê ku qiyade ev ê ku dibêjin li Kurdistana Başûr bi taybetî bi hurriyeta xwe liv û tevgera xwe dikin 24 saeta di nava konika de bana, di nava lacea de bana, xelkê xwe dîtibana, li êş û azarê we hesandibana, çi ji war lazim e, çi lazim nîne. Ha hingî mirov dikarî bo evana rêberiya miletekî dikin. Lê jimareke gelek berbiçav ji wana bi Xwedê nizan ne ew milet heye ne tune. Îmtiyazatê xwe, şexsê xwe, mala xwe, trimbêlê xwe zêdetir tişkî dî nafikirin. Ji bo wêne, ji bo wêne em ji bo milet in. Em ne ji bo werin çapika bidin ji vayê ku navê xwe kirine qiyadî re. Em ne ji bo sekretêra kar dikin. Em ne ji bo qiyadata, em ji bo feqîr û hejarê xwe kar dikin, ji bo miletê xwe. Di nava partiyê siyasî de ku bibe alavek xizmeta miletê min bike. Em xwe di ber de canfida bikin. Em tu ceyê rehmê li hevdû nekin, ev ê ku xwe bikine cihê berpirsê, rehmê lev nekin. Munafesa şerîf bi hevdû re bikin, kî xizmetê bêhtir bike, kî başiyê bêhtir bike, kî hosta ye, kî zane ye, divê bikeve pêş de, karibê xizmetê bike. A na jî karekî siyasî hela derew diçe. Şeş heft sala kongirê me derbas bûye, sedemê wê çi ne? Ti sedemê rêkxistinî em bêjin gelo nîzamek daxilî vê dibêje? Nexêr, dijî nîzama daxilî ye. Gelo biryarek kongir re hatiye dijî wê biryarê jî derket. Ê çima sersarî çêbû heta niha hê çênebûye? Divê çêbibe. Lê wek wek şibih mizgînî kêz bidime we belkî nêzîk kongira encûmena niştimanî yanî di rê de ye wek dibê li ser roja ye heftiya wê çêbibe bi izna Xwedê li gor ku zanyariyê ketine nav distê me de piştî wê re jî kongira Partiya Demokrata Kurdistanê wê çêbibe lê ji çêbûnê û ji damezrandinê giringtir ew e ka berê me li çi ye em ê çi karibin biguherin. Belkî hinek hene miletê me ahwlo li çav şiklê wa dikê ereb dibên qerefna wa dibînin nema êdî hiş kurdîtiya xwe dikin. Pêwist e ku guhertine cidî çê bibin xwîneke taze derbasî nava vê sîstemê rêberatiyê bibe, sîstemê lîcana, komîte xweşik ew bibin, her yek karê wî bidine dest wî, îtîmadê li ser sîstemê kefaeta bikin, filankes dikarê xizmeta we bike di Kurdistanê de wî deyne wî cihî, filankes di Ewropa de dikarê nûneratiya we bike wî deyne wî cihî, ne li malê xwe razihayî bimênin, herin ji xwe re civata çêkin, kiyê kevê vir de, kiyê kevê vir de, behr û pişka li hevdû leva kin, bi vî rengî nabe. Ne di nava partî de jî û ne di nava encûmena niştimanî de. Ev tiştekî neçavrêkirî ye, divê nebe. Ku hebê xelkê nefretê ji we bike, bê îro çiqas ekşinê me. Niha belkî bi hezara endamê me taban hene, cemawerê me bi rastî gelek e. Lê gelek ji wana bahweriya te bê ne ji ber ku dane pey hinek ji wa rêber e. Gelek ji wana dane pey Mala Mistefayê Barzanî ku em dibêjin em wê şûnê dimeşênin, wê riyê dimeşênin pê ve girêdayî mane. Lê ku li eqliye hineka ji vayê me bihsênin yan jî teserrufatê wa bihsênin wellahî yek rojê jî kê di partî de namênin. Bere vê jî bizanin. Bere zanibin ku kîja eba bi xwe de kirine. Ebayê Berzaniyetê ne hesaniya. Wextê em bê Berzanî em ne bê Partiya Demokrata Başûr ne, em bê Mala Mistefa weke şoreşgêrekî, weke rêberekî Kurd ku serê xwe ji mileta re nedidanî, Wefadar bû, rastgo bû, dilsoz bû, mêr bû, wêrek bû, ji bo Kurdistanê kar dike, ji bo parastina ala rengî kar dike, ji bo bilindkirina navê pêşmerge kar dike, ji bo xwe neçemênê kar dikir. Ev in karakterê ku me dibînin em Berzanî em di wê riyê ve bimeşin ew ne sebixeke em li xwe didin. Ne weke hinek ji me re bê û mirî din. Nex şêrekî Kurda di vê serdema ku em li ser destê wa û dengê wa mezin bûne şêrekî Kurda hebû ew bû em jî dixwazin wek wîna weke wîna bi mêranî herine pêş. Heger em karibin wellahî bi kîlometre em jê dûr in lê heger em karibin em di wê şopê ve bi kêmanî bimeşin û herin ev e mesela me wextê em dê berzanîna xelkekê ê çep terceme bike û xelkekê ê rast terceme bike xwe dikine kolana xwe dikine dîware de. Ema wela komîta îstîşarî Hin heval hebûn bi rastî di hundirê partiya de yanî wek dibê di asta rêberatiyê de bûn ya ku bi nav dikin qiyadê. Dema ku derneketin di hilbijartina de yan jî hineka ji wana bi rastî jî xwe neavêtibû hilbijartina, hineka xwe avêtibû hilbijartina derneketin. Çi kirin got kamê qîmetkî ji war girin hema evana em ê wa kine komîta şêwirdarî yanî lijna îstîşarî. Di baweriya min de Ew licna ku dibê îstîşarî komîta şêwirdarî tenê ma komîta şêwirdarî wek nav. Yek roje tenê jî ev heft sal derbas bin yek roje tenê jî civateke xwe çênekirin. Belkî xelkek ana werê bêwela ev tiştê rêkxistinê ne ku ne rêkxistinî ne. Komîta îstîşarî ew yek. Di do yek roje tenê jî sekreterê hizb yan mekteba siyasî Neba kiriye wana çar pêncek ji wa kom nekire negotiye ka were ma ne hûn îstişarî ne ka ma şêwre we em şêwrekê bo bikin. Eger hineka kiribin bere ana di vê ekranê vê de werin bêjin bê xeyot û nerast. Wellahî di me'lûmatê min de û tiştê ez dibihîzim û dişopênim û ez ne hevqasî razehayî me him di hizbê de jî him di xebata xwe siyasî de Min nebihîstiye rojekê ne civatek kir komîteya îstişarî û ne şêwra wa tiştekî de hate xwestin. Bilekis feqîra wilo di halê xwe de wek yekî bê yaw vana komek da serê me wilo şifqa me hildan jî kê bes kes bi şapka me napêvê eynî ev e. Pêwist e ew jî êdî bêdeng nemênin vî şêwazê danûstandinê ku wela yekî bikine filan tişt bes ji bo wî razî bikin yan jî di hizb de bimêne. Hinek hene wilo, hinek wilo hene lê hinek hebûn jî wela xwe nereşihandibûn, xwe neavêtibûna kandîdê hilbijartinê feqîre li mala xwe û bêdeng in û mutewadi in. Daîmen tişt nisbî ne mamosta Hişyar yanî em hemû bi agirkî neşewitênin hêvîdar in. Bi vî rengî jî hene û bi vî rengî di nav me hemû de. Pirsyar vê dê ino helwestê meclisê çi ye ino 18 wehdê sekenî yê avakirine li herêma Çiyayê Kurmênc, herêma Efrînê ji bo ewailên kesên Gota û Hums û Idlibê wa li wê dê bi cî kin ji bo texyîra demografî li herêma Efrînê çêkin. Yanî ev weke dibêjin wesaiqê şecb û îdanê û li hember hikûmat Tirkî. Yanî çi hatine kirin, meclisê çi kiriye, çi gav avêtine, çi gotiye? Meclis heta vê gavê wek me got, gavkadî min got heta biryara me siyasî bi quwet bê, pêwist e gore di amey leşkerî li ser erdê hebe û di bin biryara me de liv û tevgera xwe bike. Em hinekî belkî gotinê zelaltir bikin yanî dema ku hêza me leşkerî ne li ser erda xwe bê û ne di gund û bajarê xwe de bê, siyasetvanê me çiqa helwestê xwe û gotinê xwe bêjin jî wê wilo wê bandor hebe lê wê ne wek ku hêza te di amadebaşiyê de bê ji bo pêkanîna gotina te siyasî, quwwet red'a ereb bêjinê de. Te ji bo wêna hinekî di qonaxekê de heta dereceke baş dikarî bêjî ji bo vê mesela demografî û guhertinê wana daxuyaniyê siyasî ne, belavname ne, belavok in, her tiştî derketî dijî guhertinên demografî ne û em guhertina demografîk red dikin li herêmê kurdî û em yanî timî dibêjin ser asta belavname wek dibêjê broşîra wana û va tiştê ha derdikevin lê gelo me tiştekî wek dibê li ser asta Ewropî wana me hin sazî çêkirine saziyên taybetmend bi vê re ku karibê tenê li ser vê hêlê kar bike û karibê karê xwe nacih 100% bike. Ji bo wê gavkadî min got hinekî spêsiyalmendî, texesus gelek muhim e, yanî gelek karê encûmena me nîştimanî jî carna jê qels tên bi nisbetî girtiya wek nimûne, girtî evê girtî û revandî wana, yanî heta îro licneke me xas bi mu'teqelîne tune. Yek heye mekteb şuheda wel ne mekteb şuheda û wana gerek ana mektebek yan jî licnek çêbûbana gotiba ev xas bi girtiya ye ev girtî û revandiya wa lîsta çê bikin bi wesiqênin bidine saziyê navdewletî siba disba go camêrek şiyan ne New Yorkê bi kêmanî sîlah di destê wa de hebê bêjin aha va lîstê me ne û va girtiyê me ne û va lîcanê me li filan welatî li filan welatî li filan welatî tereh jî kirine û em jî berevaniyê di ber vê de dikin vê bimeşênin. Ji bo wê jî tenê maye di çarçêweya em bêjin beyanata daxuyaniyê siyasî wana de lê diyar e dijî demografiyê guhertina demografiye ana kesê bi şiklekî fermî dijî wê ye û timî jî dibêjê lê ana beramberî tirka ew helwesta wilo li nav çavê tirka bixê di vê deqa îro de tune ye em vê jî neveşêrin. Prensîpê me siyasî tiştekî gelek paqij û zelal dibêjê lê helwesta îroyîn ku em beramberî tirko bêjin dibê ku wilo ne gelekî bi quwet bê dibê ku em xeberek hişk di nav beyanê de wilo 100 nav çavê wî nexin em ê carekê bê îhtîlal du cara wê bê îştiyah sê cara wê bê hicûm. Yani ev tiştê halo lawazî ne bi rastî lawaziyê dikê laşê encûmena niştimanî pêwist e hinekî zelalî di vir de çê bibe û her yekî wek dibê tiştekî ji kar û bara bispêrê grûpekê di nava xwe de ku ew wê bikin. Em gelkî fêm dikin ku di hundirê welat de îro beramberî wê desthilatdariya heyî xelkê me belkî nikaribin weke me biaxivin. Wê erka ku em wana bipîvin û teqîma we bikin bixine destê me de. Em ê karibin xwe şik di ser kar bikin. Di wêna de û nikarin em fêm dikin metirsîke zêdetir ser we heye, em nabê bere serê we jê bibe. Erê em bêjin can fida bin lê em naxwazin serê we jî hûn jî xwedî aîle û zarok in. Lê belavkirina muhimmata û karê hizbî û siyasî, avakirina komîta lijneya wana karekî hostayî jêr divê her yek zanibê ku tê quwetê li kû bênê, tê li quwetê li kû avakê û tê hedefa xwe li kû bênê. Eha ev ji me re divê. Belê. Lê camêrekî dibêje teban ew pirsiya Kak Semîr Ebdo bî û nû ew pirsa ser avakirina wa 18 wehdê sekenî ya di doyê nû ev danûstandinê Kurdî evê çêdibin. Yani çimanê yani eşkere nadine xuyakirin, muewîqatê wê nadine xuyakirin ji vî miletî re ya axî wella sebeb ev e ev e ev e welê ji xelkê re bidine xuyakirin ne her fetra wê bijin ha wela em ê dest pê bikin wê mufawadê me dest pê bikin wê niza çiyê me dest pê bikin û Amerîka holê gotiye û niza Fransa holê gotiye yani wekeno Amerîka û Fransa bêjî lev werin lev werin lev newin lev newin û her hema divê çarçoveya heya bêmifade. Belê mixabin mixabin ew tişt heye di rastiyê de ew heye her fetrekê yekê bê diyalog yekê bê ne diyalog yekê bê wê derbas bê yekê bê tefahumat eweliyê hene va gotinê qelew got kar tê nişxwe yek tefahuma ewelî çê nebû Wala lêvegerek çêbû. Lêveger li ku dê çêbû? Ka bere derxin li ku dê lêveger çêbû? Newa dijî me tiştek tewqî nekiriye û me tiştê me hemû ew in, hemû felişî û hemû sekinî û hemû tiştek tune. Yani walê hatiye hevalê me carna di qonaxna de bêhemd, bêhemd gelo bi zanebûn yan ne bi zanebûn dikevine xizmeta wa de ewê ku naxwazin mala Kurda ava bibe. Yan bi zanebûn yan bi nezanî dikevine xizmeta wa de ew ê ku naxwazin mala Kurda ava bê. Ji bo wê jî wextê gavka dî min got pêdiviya me bi însan heye ku xudan helwestê wêrek bin û rastgo bin miletê xwe re, wefadar bin. Mana em berzanî ne. Berzaniyet wefadarî ye, beşekî sereke jî wefadarî ye. Berzaniyet wêrekî ye, xweneçemandin e. Ha? Qudsiyeta ala Kurdî ye, bilindkirina navê pêşmerge ye, avakirina kiyanê Kurdî ye. Yanî evane hemû divê di mêjiyê me de amade bin. Gelo ji bo wefadariya te ji bo miletê te û girtiyê te û revandiyê te tu wefî yî gelo? Tu bi rastgoyî va mesaja digihênê milet û ji milet dibê wê dê. Xwesteka miletê te çi ye? Te bi wefadarî daniye ser masa wan e? Ha ev muhim e ji me re. Ji bo wê jî em dibêjin ev guhertinê li pêşiya me ku em hemû omîdewar in û em de'w dikin, em ne tenê ew, em de'w jî dikin ku hevalê me vê guhertinê bikin. Eger dixwazin rêz ji war werê girtin, milet û cemawer xwe li dora we bidê hev, xizmeta miletê xwe û feqîr û hejarê xwe bikin, amadayiyê ji bo rêberiya herêma xwe bikin, pêwist e guhertinê bikin. Ne herin hevdû razî kin, 50, 60, 70 însan heye ji vayê ku her yekî hizbe kiriye deh hizb û deh rêber çêbûne û her neh deh rêber hevdû razî kin û meha me di nav hev de belav bikin û û sêr bê wa jî nikarin karê xwe bikin. Divê vêna nekin yanî. Ku vê bikin berê xwe dane miletê kurd bi rêke şaş. Berê xwe dane xizmetê bi rêke şaş. Milet wê nefretê ji wa bike. Divê ev gotin bigihine guhê wa. Divê barê xwe sivik bikin. Baş e mamosta. Ez bijim Tirka tehdîdat dane herêmên Kurdî ala esas îştiyah bike weke gelek bin sîbera gelek nava de Ghusn Zeytûn û zan va tiştê henê de ala esas yanî şerê Irhabê wa. Û rûniştina wa û Îranê û Rûsya ez bijim ev projeyê Erdogan sekina. Yanî tu dibêjî nû Îran meselen Tirk sekinan ne nû ji bo wê hîmayeta menatiqê Kurdî bike ji Tirka yanî ev sefqeke neqeba wa û PKK'ê de wila ev çi ye yanî? Niha bi nisbetî rûniştina Rûsa û em bêjin Îranê û Tirka ev rûniştinê sêqolî ê dijminê dagîrker jî ê hevalbendê wa palpiştê wa wek Rûsya û heta wek Amerîka jî. Evana tiştekî siruştî ye her demekê û demekê dibin lê em Kurd bê em zanibin ku timî jî ew rûniştin dibê çend xalê serekî hene dijî herêma me Kurdî. Dijî omîda miletê me Kurd. Vên vêne baş zanibin. Me dijminê me yek rojê ji roja bi rehm û şefaqet bi me re nemeşiye heta îro bimeşê. Yanî îro roj gelo dijî bercewendê Erdogan wê rawestin. Mana wê ne ketine xizmeta hema neman Kurda da. Dijminkî dagîrker e, ketine xizmeta Kurda da. Kîja rojê xizmeta Kurda bi zelalî kirine û mafê miletê Kurd pecirandine û îtîraf pê kirine û heta ehvê deqê mamosta Huşyar ew zilhêzê dinyayê bi taybetî Rûsya. Amerîka jî ne kêmtir. Yanî heta vê deqê dan bi dan yanî îtîraf bi hê bi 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 qediya me Kurdî wek qediyek siyasî nekirine a miletekî ji bo azadiyê kar û xebata xwe dike. Heta niha çarçêweya mirovantî de ye û ew çarçêweya mirovantî yanî însanî wek dibê beşekî ji qanûna dewlî. Ber ku qanûna dewlî di beşê wê ne. Qanûna dewlî ji warê siyasî wana heye, qanûna dewlî însanî heye. Di wî warê însanî de danûstandinek mezin bi me re kirine û alîkariyê mirovantî û were vir û here vê dê nizam çi eh. Lê wek qediyek siyasî, qediya miletekî li ser erdê xwe, ser ewê xwe xebat û têkoşînê dikê hîn li me nekirine. Ya di dû nehatine em bêjin tirka razî kin êrîşê wî rawestênin. Na. Tirk îtîfaqa wî li gel rejîma Sûriyê heye. Ew îtîfaq jî ew îtîfaqa Adanê ya 1998 tune heta îro berdewam e kesî negotiye sekiniye û eslen yek deqê nesekiniye. Ew qabirbir û qerebalix dibe û her di nav wa de sarî mef'ûl e di meşê şegal e. Ji bo wê jî wextê ku îro cêşê Sûrî derbasî minatiqê sînora bibe di neqeba wa û Tirkiya de û Tirkiya wilo tişxwermezênê wa êrîş sekine zanibe razîbûnek di nava wa de heye. Erêniyek di nava wa de heye. Jev re gotine vê bike mê vê bikin û ata mê bêdeng bên. A siya û muhimtir min berê jî gotiye sînaryoya ku hicûmî va herêma Kurdî bike ya ku ana herêma me dabeşek kirine. Beşekî kirine di beş Rojavayî Feratê û Rojhilatî Feratê wê bi kar tênin Bakur û Rojavayî Sûriye ku ev desthilatdariya Kurda karekî rêk û pêk di wir de dike ku êdî Kurdistanê jî nehêlê wilo di nav xelkê şîlo bike, winda bike. Di wir de jî ew karekî dikin ku bêhtir Bakur û Rojavaya ku ew bi nav dikin herêma me niha wêna hinekî bihêlin. Tiştek heke ji Kurda re bibe tenê razîbûna Tirka rexê Rojava hebe ew jî devera Çiyayê Kurmênc e. ku bi rastî derbeke stratejî mezin e li pê çavê tevgera rizgarîxwazî Kurd dikeve ku sînorê wê mêjiyê me siyasî de ew ji Dêrika Hemko heta digihê deriyê Derya Navîn Behra Spî ku ji mentiqa Rec û beriya wê digihê Behra Spî ku dibê herî herêmek stratejî ji Kurda re hûn zanin çiqa girîngiya deryaya heye di bo meselê dewleta û têkiliyê stratejî û bazirganî û tîcaretê wana. Vê herêmê jev qut dikin wextê ku ew herêm jev qut bibe wê Tirk 100% razî be yanî hema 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 Kurdistana me negihê behrê rojkê joja û ew Efrîn û der û dorê wê distê Tirka de heta fetre kedî bike manî em nabê heta hetayê heta fetre kedî bimênê jê re bes e zêde ya wê çima birbirê werê li mantîqa me bike lê wele yê paraşûtkê li vir avê jê yekê li dera dî avê jê lê ew şerê giran ku êrîşê herêm nenû bike nabê bawer nakim. Yani di wî çerçeveyê ve derbas bê ne in wela tîfaqîk danîne wê Kurda parêzin an jî mala Kurda ew bikin. Tu nabînî bi min re meselan eve 100 sale ser îtîfaqiya Lozan re wê derbas bibin em kevne 23 de. Ew îtîfaqiya ku ji beriya wê îtîfaqiya Sîver hinek binodên Kurdî weke hukûmzatî منطقە Kurdistanê nû Kurdistanek hebê. Yani tu nabînî bi min re eno di vê sedsaliya werê de ku niha tiştin nû çêdibin weke tiştin binberik eno ekîd em ê pê nezanibin. Eno dîsanê dabeşkirinek nû çêbê û ji ber her 100 sala ev îtîfaqiyên duwelî têne guhertin û la yumkin mesela îtîfaqiya Sykes Picot bimînê sarî li mef'ûl illa bi nûkirinekî bi îtîfaqîkî nuh. Belê belê bi nisbetî Herwiha ya Lozan jî illa bi îtîfaqîkî nuh bi Tirkan. Yani tu nabêjî ev tiştên henê niha yani destpêka wê guhertinê ne yan dabeşkirinek nuh tiştekî nuh li herêmê çêbûye. Ême weke Kurd, weke tevgera siyasî bi rastî yanî analîzeya me heta vê derecê ku me timî jî ji xwe re wek hêviya dideynin û em dibê erê wê wa biçê ku piştî 100 sal derbas dibê peyman ne nû divê werne danîn. Dewletê zilhêz wana peymana ser dema dirêj dideynin ji hemû herêma re û fokusa wan jî bi dereca yekê di wir de ye bercewenda wa stratejî wê çawa ê parastin. Bi nisbetî zilhêzê dinyayê Amerîka jî û Rûsya jî heta Rûsya jî heta. Tevî ku Rûsya ji roja roj de hevalbendê dewleta Sûrî bû û Sûriye em diperçiqandin û heqê me winda û xakê me dagîr kirî, lê tevlî wê ew jî wextê bibînê, wextê îro bibînê bercewenda we stratejî li herêmê ta niha berdewam e, xaza û petrol e û em bêjin samanê jêr erd û yê ser erd û wana hemû jî heye û qonaxa Rojhilata Navîn hebûna wa di wir de wek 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 dibêjê pêşerojek stratejî ji wa re kî heye karibê zêdetir vêna ji wa re biparêzê, kî heye zêdetir karibê xizmeteke bi wefadarî ji wa re bikê. Ez dibêjim li gor ku em dişopênin miletê Kurd e. Miletê Kurd ana tu ji xwe re binere siyaseta Emrîka çawa dijî terorê wextê dest pê kir û demokratîzekirina dinyayê wana ku hate herêma me bakira Kurda go werin şervanê we azan e werin bi me re arîkar bin êrîşî DAIŞ'ê û ma DAIŞ'ê û 20,000 25,000 şehîdê me ku em bejna xwe li ber watewên ê Kurdan e xort û keça xwîna xwe rijandin razîbûnek ji Emrîka re çêkirin beramberî çê beramberî ku gotina dawî ji Trump ji me re derket me mal û serwetkî mezin daye û ma û belaş ji me re hema me me belaş me re bikar dikin û bi heq me re kar hema ewa wê nabêjê bi wê lefza wiqe lakin di heqîqetê de bi vî rengî bû dibînin Kurd wefadar e ji bo xelkê Belkî gelek caran ne wefadarî xwe ne nav serê hev dikevin wana lê welleh ji bêgane re ji xelkê re kes weke wa canfida nîne. Bawer bike sed kurdî an hal bê deha bike kom yekî yekî ereb mana ereb jî milet in insan in lê yekî bêne nav wana tê mezêne hemûl û tewiyetê û qedr jêr digirin û her sed beramberî hev tişta dike. Ev tişt xwîna me kurda de heye. Emrîka jî Rûs jî dibînin ku wefadarê wa di mentiqê de kurd wê dereceke baş lîzin. Bi taybetî ku Heta radeyekê Herêma Başûrê Kurdistanê wek hikmekî federal wana dibînin, çi çarçêweyî de derbas dibe, çi avakirinê dibe, çi pêşveçûnê dibe di warê siyasî, di warê rêvebirî de, di warê aborî de, di warê avakirina welat de, dibînin ku hêviyek li ser vî miletî baş e ku bibê. Ji bo wê jî dema ku qebûl bikin hêviyek baş e, divê qizincekê bidine wî miletî. Ew jî wê ew bê ku ew peyman nin û eger hebin mafekî Kurda di nav de hebe ji ber ku ev zilhêzê dinyayê bi kêmanî hinek ji mesun wek Fransa wek wana mirov pê dihsê ku ku ji xwe re dibêjin gelek care in wela ma zilmek tarîxî li vî miletî kiriye me zê çi baş in çi muxlis in li tenişta me şerê îrhabê dikin ji pêşmerga bigire şervanê Kurda ve dinya xira kirine dijî îrhabê wata divê em tiştekî bidine wana yanî wilo wa belaş nehêlin. Ez dînim yanî di nêrîna min ew jî tehlîl e, analîze ye. Ez bêjim wê tiştekî Kurda di nav vê guherandina pêşerojê de hebe bi yek mercî go Kurd karibê xwe ava ke. Kurd ana bi lezgînî xwe ava bike û amadebaşiyek baş de bê, ah wê qizinc bibe. Emrîka li bendê wê ye ha. Go bibîne Encûmena Niştimanî bi qiwet bû hêza leşkerî, ew cîgirê reqem yek e ji bo her kesî. Ê baş e ma Amerîka ku bixwazê Encûmena Niştîmanî bihêz bibê wê pêşmerga bîne ev encûman bihêz bî. Yanî mazal quweta te li ser erdê nîne îzen tu ne bihêzî. Yanî çiqa miletê sivîl ku serê sedê 99 faslê 9 bi te re bê û hêza te li ser erdê nebê tu nika tişkî bikî. Yani te herî mufawedakî, te herî mufawedata tu bi kî re bikî, tu bi dostê xwe re kî, bi dijminê xwe re bikî, heger lûla tifekê pişt guhê te xuya neke weke hêzekî, ez bêjim wê tê îtîbarê jî ji te re newê girtin. Temamen gavkadî min got, min got hêza me leşkerî li tenişta me li ser erdê nebê em lawaz in. Dirist e gotina te gelek dirist e. Bêdê kak Azad dibêje yanî ma em ne bi hacetî munasekî kurdî ne ji bo tedwîla doza kurdî dûrî tesîratên eqlîmî û xaseten yê siyasî û mihawira yanî. Minaseke kurdî di kîja wextî de bê Pêwist e mînaseke kurdî xurû hebe. Pêwist e yanî. Wek dirûretek stratejî ji bo miletê kurd gelekî ferz e. Taybetî dema ku em gotinekê bi kar bênin dûrî bandorên herêmî, wata ya ku ez dibêjim û dixwazim zelal bikim, dûrî bandora tirka û Sûriya wek nîzam, wek rejîm û Îraniya û paşmayê Be'siyê Iraqî ye. Dûrî bandora va bi dereca yekê bê. Lê dewletên din ê dinyayê ê zilhêz ku em karibin gêmek siyasî baş bi wa re bikin û bercewenda wa jî hinkî alîkar bin bi wa re û ew jî bidine me û em jî bidine wa, give me I give you, prensîpkî di siyasetê de wê baş bê. Bê yekdengiya Kurda bi rastî timî jî wê laşê Kurda wilo hinekî teebî diyar bê. Mîna Kurdî xirû pêdiviyek stratejî ye ji bo Kurda lê serdema wê şert û mercê avakirina wê, guhertinên siyasî, guhertinên milîtarî, leşkerî di herêmê de hemû bandora wa li ser heye. Divê gelek tişt pêk werin ji bo ew mînasa Kurdî, ew platforma Kurdî xirû karibê bi rengekî rêkûpêk xwe ava bike û bi rengekî rêkûpêk herê pêş. Lê di prensîp de tiştekî dirust e. Belê. Mêvanê Emerê Lalê dibêjê, dibêjê mixabin ino karekî cedî û teqîmekî cedî nîne wek lîcanên muxtas ne di meclisê de û ne di hemî ehzaba de ku teqîma yanî tişta borî bikin yan çi kêmasiyê me hene ka em ê çi gava yanî pêş de bavêjin yanî weka erebî tê gotin xeta stratejiyê yanî li cem me nîne em hema yê rojane ne û ka wê sibî çi werê serê me yanî em Wellahî yanî ta radeyekî mezin ez tevlî vê gotinê dibim. Ji ber ku ez yek ji wayê ku hij jê dikim spêsyalmendiya karê siyasî texesus gelek muhim e wata rengek ji wana jî lîcan, komîte hebin ku xas ê karekî bin. Xas ê karekî bin. Berî çendrokî min ragihandinekê di munasebekê de got, em Kurdê Nerwîc, memleketa Nerwîc komîteyek dîplomasî ava bikin. Tenê ji bo karê dîplomasî ji bo Kurda. Di ragihandinê de der gelek tişt çêdibin, tê mêzênê em wek Encûmena Niştimanî me xwe avête nav xetê û em lê şixulîn heta em li partiya digerin û li saziya digerin û li xelkê digerin û amza kom bikin wext diçê. Lê got komîtek çar pênc kes hebe karê we ev in. Karê we muhimmatê we pênc muhimme ne. Nimûne, ji va pênc muhimmatê ha çi tiştî rû da yekser divê ûn rûnin, gengeşe kin, nîqaş kin, biryarê li ser derxin. A bi vî rengî biryar têne avakirin biryara siyasî, standina wêna di valî canê muxtes de wê gelek baş bê, tişkî dirist e. Kak Henan Deynaya şû en muhtel Tirkî fî Efrîn ez bijim em ser vê em pir axivîn em jî zanin û her kes jî zanê ino Tirk muhtel e Tirk ne dewletekî hatiye me bihemînê yan me biparêzê ez bijim meclis jî vê dibêjê lê belkî bi rengekî diplomasî elmuhim mamosta ser vê afwan mamosta Mehmûd karê ser vê. Efrîn dagîrkiriye, Efrîn birîneke mezin e ji bo miletê Kurd. Yanî bi operasyona ku Efrîn pê dagîr kirin girêdayî ayatê Quranê ku piraniya wa misilman û bi hovîtiya xwe ku eslin Xwedê nas nakin wextê derbasî Efrînê bûn Yanî tirr û hişk dane ber xwe. Yanî ne peykerê peykerê kawayê hesinkar di pêşiya xwe de dîtin ruxandin wata heq dawa kîneke wa li ser miletê Kurd heye û dagîrkerî ye. Dagîrkerî li gor qanûna navdewletî ew e ku hêzek ji welatê xwe sînorê welatkî dî biperênê derbas bibê û hikmê xwe rêberî û leşkerî li wir deynê. Dagîrkerî ye. Qanûna dewlî heye. Ew ê ku bê wela ne îhtîlal e yan jî wiha pêwist e hinekî ji xwe re li va ferhenga bigerê û bibînê ka îhtîlal e. Em dibînin îhtîlal 100% îhtîlal e. Mamosta taban bi navê te û bi navê xwe jî û bi navê civaka sivîl em lêborînê ji her kesê ku pirsin nivîsandîn me nekirî. Bi Xwedê hê gelek pirsê me yê dî hene. Û em em ji mamosta Mehmûd bikin yanî belkî em negihan hemî pirsa bikin û me gelek jê me pirsê hewe bi kar anîn bêhtir ji bo em hewe jî tevlî xwe bikin û yanî hûn jî me re beşdar bin bi arasteya pirsa ji bo cenabê mamosta Mehmûd. Bija kesên me heger pirsê wî negotîn bi rastî ez dîsa ez lêborînê ji wa dixwazim û ji hemî temaşevana dixwazim û ez spasiya hewe dikim û spasiya kak Mehmûd Birro jî dikim ser firabîna bedena wî. û ser va bersivên bi zelalî dayî û bi curet û mêranî ku ser hemî nuqta sekinî û em bi navê xwe û bi navê civaka sivîl em dîsanê em dibêjin spas ji bo te mamosta Mehmûd û ser vê derfeta ku te ji me re dayî em hêvîdar in ku me te aciz nekiribî eger me te aciz kiribî jî ji heqekî me ye yanî ez bêjim em va pirsa bikin tu jî bedenekî fireh tê bersiva me bidî. Spas dikim, bi rastî ez di xizmeta we de me û hêvîdar im ku min karîbû piçekî xizmeta we li gor derfeta xwe, li gor îmkanê xwe bikim û eger di nava gengeşê de, di nava bersiva de, di nava derna de belkî li cehna ji hin biraderna de bersivê me eger ne bi dilê wa jî hatibin tu niyetê me beramberî kesî tune ne, tenha em rastgoyiyê dipejirênin û em rastgoyiyê diparêzin di nava karê xwe yê siyasî de. Em hêvîdar in ku em hemû ême tiştekî em ji naşekilên ille bi we. Em û ûn pêk vekarin laşekî bi quwet ava kin. Em û ûn û nerînê we û rexneyê we em dikarin laşekî bi quwettir ava kin. Ku em hemû pêk ve bikevine wê gemiya kurdewariyê û berê xwe bidine qeraxê aştiyê bi yek dengî û bi yek helwestî. Dawiyê dubare ji we timama spas dikim ji bo vê ekranê ku we derfet dayî me mamosta Huşyar te û hevalê te yê li pişt perdê ku kar dikin. Em hêvîdar in ku em hemû pêk ve bi yek helwestê tenha silogana Bijî Kurd, Bijî Kurdistan û Bijî Kurdayetî bipejirênin û riya kurdewariyê bixine pêş riya hizbîtiya teng de û riya kesayetiyê bixine bin xizmeta miletê kurd de û şexsanet û kesayetiyê di siyasetê de dûr kin û wefadar bin û rastgo bin û wêrek bin. Serkeftin ji bo we. Spas û gelek spas ji bo te jî û spasîk taybet ji bo kak Abdulbaqî muxricê me yê hêja weke serbazekî nediyar her pişperdê de gelek tişta dike lê tiştekî wî xuya nake û her wiha spasiya hemî temaşevanên berêz dikim ku vê dema dirêj guhdarî me kirîn û em hêvî dikin ku me karibê em me karibê razî ma me razî bikin helbet belkî hemî kes bi bersivê me ne razî bin yan pirsê me ne razî bin bes siyaset ev e ke ku tu nikarî hemî tişta bêjî û tu nikarî hemî tişta hemî pirsa jî bikî yanî divê saet û nîve du saet in belkî ya nizanim kêmtir zêdetir me belkî mamosta Mehmûd jî yanî geleke bi rastî yek du saeta du saet û tiştî biştexilî û bersiva û dera bidî. Li ber min ne tiştek e. Li ber min wek carê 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 Salah Resul dikim. Ji wextê xwe der yanî ji mana xwe derdikevî. Mamosta Şiyar çêkin. Em dikarin ser tiştên dî biaxivin yanî her heleqa em dikarin. Carê carê nemir Salah Resul rehma Xwedê lê bê digo Salah Resul borê heya sibihê baweriya te bê mam çi dikin em ê rûniştîne li mala xwe mineta me li kesî tune em karê xwe dikin bilekis yanî qet em nawestihin û em nateebin Lê heger bersiva xelkê timama me nedabê sual ma bin jî telîfonê me jî ji xelkê re vekirîne, telîfona min bidine ekranê şaşê kî hebê çi bê negihabê we pirsa we nekiribê ez amade me pirsa we hin bi nivîskî jî bersiva we bidim bişiyêne ji min re yan jî bi telîfonê ez cardî amade me. Hedef jî ew e ku em bi hevdû re rastgo bin li ser ekranê televîzyonê û li malê û li ser telîfonê jî bênî û bênek nemênê. Hemû tişt zelal bê. بالضبط. Siyaset lazim e eşkere û rastgoyî bê û ji ber tu bi miletê xwe re ne rastgo bî bawer bike tê li gelek kortika hiltepilî û silav û rêz û ji bo temaşevana jî û ji bo mamosta Mehmûd jî gelek spas û şeva xweş. Be.